Êvara xweş bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê îro dîsa em ez û hevkarê min û her wiha şîrovekarê daîmî yê bernameya Rojeva Rojava Ebdulbaqî Husênî bi du mêvanê me hêja Doktor Mehmûd Ebbas û Îbrahîm Biro bi we re em ê bûyerên vê dawiya du hefteya bi we re şîrove bikin. Belê birêz Îbrahîm Biro sersera serçava hatî, xêr hatî. Spas, êvara we bixêr. Û her wiha dîsa Doktor Mehmûd Ebbas cenabê we jî bixêr hatine. Dema we xweş bê, silav û rêz ji we tevara. Belê pêşiya ku em derbazê bernama xwe bin dê birêz Ebdulbaqî Husênî li ser bîbliyografya we çend gotina bike paşê jî em ê derbazê bernama xwe bin. Kerem ke. Belê spas kek Mîrza êvar baş temaşevanên hêja temaşevanên Çarpel Medya û Peyv TV. Hûn her du mêvanên ezîz hûn bi xêr hatin Doktor Mehmûd Ebbas û mamostayê hêja Ibrahîm Biro te bi xêr hatin. Em hêvîdar in îşev em xelekek xweş li dar xin bi hebûna we û bi hebûna kek Mîrza hevalbendê me û programlêder. Derbarê mamoste Ibrahîm Xelîl Biro gelek zanyarî henin. Ew ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye. Xelkê bajarê Amûdê ye, sala 1965 ji dayik bûye. Mirovekî ketiye tevgera siyasî ya Kurdî ji mêj ve sala 1982 tevlî Partiya Çep ya Kurdê Sûrî bûye. Paşre sala du sala 2000 bûye endamê Komîta Navendî ya Partiya Yekîtiya Kurdî Sûrî. Di navbera salên 2013 û 2018 de bûye sekreterê giştî yê Partiya Yekîtî Kurdî Sûrî. Wekî dî jî di navbera salên 2015 2017 bûye Serokê Encûmena Niştimanî Kurdî ENKS. Ji sala 2018 ta îro endamê pêwendiyên derve yê ENKS'ê ye, yek ji endama ye. Her wekî dî jî endamê Komîta Dan û Stendinê ya Sûrî ya ku li Cinêfê li dar dikeve her dem ew yek ji endamê wê ye. Berê hatibû girtin ji alî rejîma Sûrî ve û vê demên vên salên dawî jî hatibû bin çavkirin ji alî Rêveberiya Xweser an jî PYD'ê û ew girtibûn û ji welat qewirandibûn. Ez bawerim ev zanyariyên derbarî kek Ibrahîm in heger ew tiştekî zêde li cem hebe kare bîne ziman û heger tu nebijî em ê herin derbarî jiyana Doktor Mehmûd. Zor spas mamosta Abdulbaqî nas tişkî zêde nakim. Zor spas. Her bijî. Doktor Mehmûd Ebbas mirovekî hêja ye, mirovekî nas e bêguman. Sala 1952 ji dayik bûye û ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye. Ez bawerim calî herêma Tirbespiyê ye. Xwendina xwe li zanîngeha Şamê beşê toreyê, beşê cografya tewa kiribû. Bekaloriyos li wir stendibû. Paşre dire berê xwe dide Ukrayna. Li Camia Xarkov macistêr di zanyariyên cografî werdigire. Piştre diçe Mosko dema Yekîtiya Sovyet hebû li dar bû sala 1988 doktora di cografya û ekonomî cografya ekonomî werdigire. Yek ji damezirandinên Encûmena Niştimanî Kurdistanî Sûriya ya ku navçeya wê Washington bû. Ew yek ji wa bû sala 2006 li dar ketibû ez bawerim. Her wekî dî jî îro ro cîgerê Serokê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li li Sûriyayê, Rojavayê Kurdistanê. Wekî dî jî yek ji damezirandinên Sazûmenda Kurdî Emrîkî ya ku li Houston, Texas, Weliyeta Texas li wir e. Her wekî dî jî endamekî serekeyî di wê sazûmendê an jî komelê. Nivîskarekî lêkolînvanekî bêguman diyar e, navdar e. Bi gelek zimana dinivîsîne, bi taybetî zimanê Erebî, Kurdî, Îngilîzî û her wekî dî jî berê bi zimanê Rûsî dinivîsand. Ew bi xwe gelek gotarê wî bi heza bi seda gotarê wî belav bûnin û gelek pirtûkê wî henin ber çapênin. Li gel her çar zimanê ku pê diaxive hin zimanên dî jî diaxive dektor, zimanê Ebrî û Tirkî û hinkî Elmanî. Ez bawer im ev tiştên derbarê Doktor Mehmûd li cem min bûn eger tişkî zêde li cem hebe ew karibîn ziman. Spas, spas, gelek spas. Bes ser zimanê her sê zimanê talî bi rastî min ji bîr kirin bi carekê re. Derge me xwînin. Almanî bi rast her deh salê talî de bi îngilîzî re çûn ha. Belê. Birêz gelek spas Mamoste Elbaqî Huseyînî em ê Pêşiya ku derbazê bernama xwe bibin vîdeoyekî me heye li ser mijarên ku em ê îro li ser ba ev şev li ser biaxivin em wî vîdeoyê jî gudarî bikin û paşê jî em derbazê bernama xwe bibin. Kerem. Belê. Belê dubare ez ji bo her du mêvanên me dîsa dibêjim hûn bi xêr hatine û em derbazê bernama xwe dibin. Mijara me yekem civîna Astana ye ku bîstemîn car ev civîn hat pêkanîn li Astana li Kazakistanê. Di wê de helbet gelekî biryarên ya ji ewkên giring hatine axaftin lê tiştê ku em lê agahdar in bi taybet naveroka vî civînî belê bi giştî li ser Sûriyê ye lê bi taybet em wisa ew dikin ku li ser Rojavayê Kurdistanê ye, li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê ye. Ewan her çar aliyan ya jî her sê aliyan hedefa wan ew e ku bi ewkê hedefa wan ew e ku ewkekî li Rojavayê Kurdistanê qewmekî wek Kurd ya jî daxwazekî Kurdan neyê qebûlkirin ya jî neyê bicîhanîn. Ji bo wî jî helbet çend bûyer ew dikin di pêşî de pêşiya ku biçin Wî civînî Tirkiye rojekî pêşî de bi drona lê da sê çar heb kadroyên Kurdî ku bi navê Kurdistanî li wê ne wana kuşt û paşê jî di civînê de ji bo ku di civînê de helwesta wî bi awakî pratîk bide nîşan ku ji Sûriyê re bêje heta ku hûn vanan li ortê bihêlin em ji Sûriyê dernayên û her wiha dîsa jî Sûriye jî dibêje heta Tirkiye ji Sûriyê dernekeve em jî bi Tirkiye re tu lihevtinekî lihevhatinekî jî nakin lê dîsa jî van civîna em ê çêkin berdewam bikin. Elbet lê gelekî biryarên giring ê din jî hatin girtin hatine girtin ya jî axaftin. Em ê Ez ê pê zêde neaxivim li ser wan ew ke ez dixwazim bîr û rayê we bigirim. Pêşî hema ji em hînê Doktor Abbas bûne ava bû çend car di bernama me de ye. Ez ê bêjim pêşî em ji wî bipirsin bira ew hinekî veke paşê îca ez em ê derbazê ba birêz Îbrahîm Biro bibin. Bere doktor tu tu boçûna te ji bo vî ewkî çi ye? Yani civînên Astana ava ê bîstemîn e, di civîna bîstemîn de gihîştine çi encamî? Spas dikim kak Mîrza. Silav û rêz ji we re, ji kak Brahîm Kebavê Manî re, ji heme amadekara û temaşevanê vî programê. Bi taybet ev yanî ev kongra ha gereka miho cide bike. Dikarim bêjim rast e bi navê bîstaya lê miho karê bike di parça. Parçeyê yekemîn heta heta komî heta mutemerê hêjdeha jî kê miho dikarî û bêje bê nû ser asta Sûriyê pêşeroja Sûrî diaxiftin weke pêşerojekê bê ku armancê dî di nav de yanî sereke bin. Sereke bûn ya yanî pêşeroja Sûrî bû. Lê ev her du komîtê dawî û bi taybet vêce pê re dikarê bêje ev yanî îmtîdadeke ji wan kongrê ku li Tehranê çêbûn ya li Enqera çêbû ya li Mosko çêbû ev dikeve wê beşê de. Ev ne di xal tê de hene. Yek jê xalek jê weke te daxuyakirin bi taybet hebûna Amerîka di hundirûyê Kurdistanê di herêma Rojavayê Kurdistanê de û ya di dua jî ke armanca Tirkiye û Îranê ji pêşeroja Sûrî ku beşê Kurdî daxwaziya miletê Kurd ne weke ku Kurd bixwazin weke ku ew tiştekî bixine nav destûra Sûrî pêşerojê de. Ev yanî kongreha bi taybet cidebûneke armanca wê ne gelekî guhertir e jî. Bi taybet Rûsya armanca wê ji vê kongrê çi ye? Derî emeliya yanî wê daxwaziya ku dixwaze nêzîkbûnekê neqeba Tirkiyê û rejîma Beşar de bike ji bo wê qizinciyê xwe teban ji bo wê berjewendiyê xwe di hundirê Sûrî de. Rûsya çi dixwaze divê divê de yanî çi armanca wê ji vê heye. Di ser ku astana 2020 bi ser neketibe bi taybet. Yek jê weke ku bi tê bîra me eslan wextê ku Asatana dest pê kir ji bo nî biryara 22 54 li xwe Yanî wextê ku tê bîra me ji bo nî govê biryara 22 54 lê ji komîtek çêkir ew de propaganda çêkir ku em ê komîtena çêkin ji bo destûreke Sûrî pêşerojê deynin. Wextê ku destûr û heqa yanî weke gotî fişara yekîtiya yekîtiya netewê yekbûyî efwan netewa yekbûyî û komîtê wê na û Pederson û fişara wî na ser û karibê destûrekê deynê nehate danîn û bi taybet Rûsya dizanî bû wextê ku vê komîte danî dizanî bû ku ti cara destûr nayê danîn. Bes ew ji kê weke gotî planek bû ji bonî beryara 22 54 ji binî lawaz bike. Dema ku komîte vêce giha astekê ku ji binî biryar tê denîna, ev vêce plana nû derketiye emelî nêzîkbûna Tirkî ya ku bi erebî dibêjin tetbî neqeba wê û Sûrî de û ev a setanê ev motemerê herî vê beşê talî dike. Ne beşê ewilî setanayê Moga gom gotî hewceyê berê ev yanî mutemerê nû bi taybet meyzênê beriya yanî karê destûrê bi carekê re komîtê wê na teqrîben lawaz bûna mana bes bi nav ji ber wilo ji bo nî got navekî bê bihêlê di meyzênê Pederson di kongra Asatana bîsta de amade kir û da xuyakirin heta me yanî Levrentêv da xuyakirin got got wela Çîrekî gelekî baş e yani yekîtiya nebû yani netewê yekbû jî ke di vê biryarê de diaxivin weke got dibêjin daxwaziya wan a ji ke got nû bigihine armancekê ew ji pêşerojekê pêşeroja Sûrî de. Bi taybet ev timam ew esetana ez bi xwe dimeyzênim nû negihate armanca û xwe sirê jî heta tiştê giring tê de inu komî hikûmeta Asatana bi xwe hikûmeta Kazaxistan bi xwe ji kê daxuya kirin inu ev kongrê yê taliye di Asatana de ji niha û pê de em tu kongra li cem xwe ji nema çê dikin yanî ji bonî pêşerojê heta Rûsya daxuya kirin got tiştekî nû bû ji me re weke muface bû ji me re em pê nizanin û ji pêşerojê de em ê mutemerê xwe ya wê li Mosko çêbin ya heta da xuya kirin ji bonî emeleya tatbiyayê di belkî di Şamê de jî çêbin. Yanî bi taybet di va kongrê talî de weke gom da got berînha jî da armancê sereke ne. Yanî emeliya nêzîkbûna Tirkî di Sûrî de ne ji bonî nêzîkbûnê di bingeha xwe de. Ji bo nî ku li hatinekê bikin wê çawa Amerîka ji hundir û derxin, wê çawa rêveberiya xweser ya pêşeroja miletê Kurd timam wê ne pêşerojeke sereke bê hundir pêşeroja Sûrî de. Ev armanca sereke ye di wir de û bi taybet Îran di vir de pê re muşterek e ji ber wilo ji tê dimeyzênin di kongra berî wê na de Wextê wezîrê xariciyê her çar dewleta lev rûnişt bûn, planek danî bûn nû çawa wê êrîşê bikin. Weke ku em dizanin Rûsya di aliyê balefirê xwe de yanî ser azmanê qaîdê Amerîkî de 85 cara çû weke tehdîdekê dikir. Îran mîlîşyatê xwe de êrîşî bêsê Amerîkî dikir û Tirkiye bi şeklekî rojane. Êrîşî herêma Kurdî dikir çi di warê sivîl de çi li kewadirê rêveberiya xweser dikir. Yanî te di meyzênê û plan di nava de muşterek bû. Ez xwe di meyzênê esetana wê dîsa berdewam bê û berdewameke ti cara wê bi ser ne ez bahor nakim bi ser bikevê pêşe rojê de. Belê. Gelek spas doktor ez bêm ba mêvanê xwe yê dinê birêz İbrahim Biro. Birêz İbrahim Biro 20 civînên Astanayê çêbû û wek doktor jî îmaje pê kir ku Qazaxistan got êdî li vir temam Astana nema navê wî êdî ciyê wî biguherin ez êdî tê de tune me. Di van 20 civînan de encama dawiyê ku derket hê jî hedef yek hedefek ye û dixwazin Amerîka jî derxin. Tirkiye dixwaze Tirkiye û Sûriye û her wiha dîsa Îran naxwazin ku Kurd tu tişt bigihîjine tu tiştekî. Ger ev astana dê dê di civînê xwe de ya jî di daxwazê xwe de serkeftî bibin ya jî dê eva wisa hêdî hêdî bitemire biçe. Dubare êvar baş ji we û mamosta Ebdilbaqî ji Doktor Mehmûd û hemû temaşevanê di aniha beşdar in. Bi rastî ez dixwazim yanî Astana hinekî ser biaxivim ji ber kongira Astana meha yekê 2017 wextê dest pê kir kongira yekê Ez hingî serokê Encumena Niştimanî Kurdî bûm û ez jî wek mêvan lê hazir bûm li kongira Astana yek. Tevî ge em wek yanî şanda opozisyonê fermî ne ne şirîkê wê bûm, beşek hebû ji opozisyonê taybet ji esker bûn. Û ew yanî Rûsya û Tirkiya ew Îran hez dikirin di meselê eskerî de hinekî navê wê dikirin xeft tesîd yanî hinkî şer kêm bikin. Di wir de tiştekî gelekî balkêş hat pêşkêşkirin ji aliyê Rûsya de yekemîn car Proja destûrekî ji bo Sûrî hat pêşkêşkirin ji aliyê Rûsya de. Ez nabêjim 100% baş bû lê heta derecekî gelekî bilind hêviyê me di wê yanî reşpelika destûra gi Rûsa pêşkêş kirin gelek hêviyê me tê çêbû. Cara yekê yê dewletek zilhêz yanî dewletek wek Rûsya yanî projekî nêzîkî federaliyê ji bo yî Sûrî pêşkêş dike û hin tiştê ge me Kurda bi taybet dixwast di naveroka wê de hebû yanî wek yek jê wek navê dewletê dewleta Sûrî bi ne dewleta Erebî bi. Ya dijî gelekî rengê nenavendiyê tê de şirove dibû û di nav re derbas dibû wek mafê otonomî ji bo Kurda jî taybetmendiya milet û herêmê jî hebe. Bi rastî ew hinekî geşbînek bû ji me re ew proje berdewam bike lê mexabin Piştre bêhtirî sedemekê hebû gi Rûsa nema behsa wê proje xwe yî destûrê kir ev yek jî. Ya din ez dixwazim vê jî bêjim Kongrê Gil Cinêv ji 2004 2014 di çê dibin û ez wê jî yanî ji kongrê pêşî di yani kongrê di ji ber kongrê pêşî ne rejîm û ne opozisyon tê tune bû ew 2012 sîhê meha şeşa 2012 çêbû aliyê navdewletî beyana Cinêf yek derxistin lê cara yekê rejîm û opozisyon li hevdû rûniştin di heyva di dua de 2014 de ez wê jî endamê şandê bûm ez û rehmetiyê Hemîd Derwîş di şandê de bûm. Di wir de mere fehm kir ge yanî yanî tewafiqekî navdewletî tune yê ji bo çareserîk siyasî ji bo Sûrî. Cara yekê yê ge Amerîka wilo. yanî di ne wek rengê welatin di wek Iraqê wek Lîbya wek ew ê hişt ji aliyê netewê yekbû netewê yekbûyî re û û gotin bera çareserî siyasî çêbibe. Di Kongreyê Cinêfê de gi çêdibûn ji salê 2014 heta niha ti yanî pêşketinekî gelkî berbiçav nehat kirin. Ew şerê gilsûrî aniha kêm bûyê û bûyê wek jêr dibêjin menatiqin nifûz ew encamê estana ne. Yanî deverek heye rejîm û Rûs û Îran tê de ne, deverek tê heye Amerîkî û Qesedê tê de yê, deverek heye Tirk û çekdarên opozisyona Sûrî tê de ne. Yanî bi vî rengî ev encam ê estana bûn hêdî hêdî ne êgê me li Cinêf dikir. Tevî gi şer'iyet bi Cinêf re yê, biryara navdewletî yê, rejîm û opozisyon li Cinêf wek hev îtîraf bi yanî bi rejîmê yê û bi opozisyonê yê lê encam nedida di di Cinêf de. Li Estana gelek kar hatin kirin û xelkekî ji hûn dizanin yanî ji Der'a û ji Ğûta û ji Humsê û devera û xelk xistin Basad û anîn ev van dewleta di nav xwe dikir. Ev tiştê ez dibêjim çima çêbû ja ji ber zeîfbûna mewqifê Emerîkî ji ber stratejîk zelal yanî di şansê Sûriya de dema Obama hat û pêvê stratejiya Emerîkî dinyayê gişî de û bi taybet di Rojhilata Navîn de bi rengekî berfireh hat guhertin wilo jî yanî tesîra wê gelekî nema hinekî zeîf bû ji ber wilo van welatê din mehwerê Estana bi kar danî. Îja ji bo ev tiştê gidawiyê çêbûnê ne ne tiştekî gelkî yanî xerîbê yan em matmayî tê bimînin ino çima di van her du kongrê dawî de bi taybet ino behsa perçebûna Sûrî dibe û behsa No Kurd kiyanekî çêkin yan dewletekî çêkin yan Amerîkî dixwazin dewletekî çêkin. Ez bahwerim Rûsî ji me bêhtir zanin ki Amerîkî nehatine dewletekî ji Kurdar çêkin. Lê Rûs dema gi piştî derbasbûna Amerîka ji serê kaniyê re û Tel Abyad re ê Rûsa hat bi bi erêkirina Amerîka îtîfaqek li gel Tirka kirin ku Tirk nema derbasî herêmê din bibin lê rêkeftina Adana giveşartî bû di nav rejîmê û Tirkiya de hinekî ja heşkere bû û hinekî berfirehtir bû ku Tirk karin yanî mudaxele bikin dema ku bibînin xeterek li ser wan heye û ew heye û ji ber wêna jî Rûs wextê dibînin ge ev îdara han yan Qesedê heta niha bi Amerîka re mayî Rûs proja wê ge vana qut bikin ji Amerîka û bînin li gel rejîma Sûrî û yanî wek dibêjin û divê Sûrî veger hemû devera û divê Sûrî parçe nebû divê ew nebe ê wextê gidibînin bi vî rengî nehatî kirin yanî her tiştê rast û nerast dibêjin him ji bo şer'iyetê bidin civatê xwe û em li ser Sûrî tirsin him jî yanî wan metirsiyê gi Tirk dibêjin Rûs dixwazin hîntir mezintir bikin ge muberrek heye ge li wê deverê xelkekî neşer'î heye Amerîka neşer'î di wê derê û ew di taban eva jî em dizanin wek dibê çar dewlet di Sûrî de yanî Amerîka û Rûsya û Tirkiye û Îran her yek ê dostê wan ê dibêjin evana yanî hatina evana şer'î û ê ji xwe ne dostê wan in dibêjin evana yanî îhtîlala Sûriyê kirine. Îja ji ber wilo jî ez dibêjim encamê dawî jî di kongira bîstat jî derket tiştekî gelkî muteweqe bû ku wê bi vî rengî derkeve. Belê gelekî spas. Ez ê bêm ba birêz Ebdulbaqî Husênî. Birêz Ebdulbaqî Husênî her du mêvanê me jî bêje çarçovekî danîn li ser mesela civîna Astana û pêvajoya Astana jî birêz Îbrahîm Biro hinekî behsa wî kir destpêkê de ku cenabê wî jî li wê bûye. Anha ciyê ku Astana hatiyê tu çareserî pêşkêş nake, tiştê ku ewilê gotine hê ji wan jî paşvatir in, niha tiştê ji wî paşvatir dibêjin, wek birêz Îbrahîm Biro behs dike dibêje di civîna ewilê de ku behsa otonomî bûye, behsa federal Sûriyekî federal bûye, behsa nizanim ne Sûriya Erebî bêjin dewleta Sûriyê bûye. Lê niha carekî din behs dikin dibêjin gere xaka Sûriyê wek xwe were parastin, mafê Sûriyê nizam mafê dewletbûnê û hemê tiştê wî yekrêziya Sûriyê di civîna Astana ya dawiyê de Tiştê ku li bernama ew kê wan encamê de hatibû barvekirin ew bû, Yek, tu van civîna çawa dibînî? Du, du civînên Cenev û Astana gelo dijayetiyê hev in ya paralel diçin ya jî her du jî bi armancekî hatine çêkirin? Belê spas kek Mîrza bi rastî pirsa te gelekî giring e ev mesela berhevkirina her du civînan an jî civîna Cinêf û civîna Astana. Hinkî ser civîna Astana destpêkê biaxivim. Ew bi xwe ev civîna dawî çêbû pênc fayl danîbûn ber çavê xwe. Ne wek Doktor Mehmûd anî ziman yanî ew bi xwe hebû. Yanî ecinde hebû, ecinde ka ser çi biaxivin. Mesela yek şerên terorê ya di duwa kesên girtî yanî fayla ya girtiyan rewşa mirovatî li Sûrî wekî dî jî çawa penaberên ji dervî welat vegerin li Sûrî û bi dawî jî çareserkirina siyasî ji bo Sûrî. Ev her pênc xalên ha li ser ecendê bûn ser masa Astana ya civîna bîsta de bû. Lê belê yek wexta lê binere ka kesên ku hazir bûn nûnerên ke ku hazir bûn çendî wezna wa yanî giranbûna wa heye an na. Giranbûna wa tune bû çima cîgerê ser cîgerê wezîrê ji derven yê hersî her çar welatan hazir bû. Dêmek ew giringî tê tune bû. Giringiya vê stana civîna dawî di çi de bû? Ew tê de bû digo em ê rê çawa rejîma Beşar el Esed û hikûmeta Tirkiya nêzîkî hev bikin. Yanî ew mebesta ew yekem û dawî civê civînê ew bû ku her du ka nêzîkî hev bikin û bi rastî jî nêzîkî hev kirin ji ber ku xarîta rê an nexşeya rê ya ku Rûsya hazir kiribû di wê civînê de hinkî gengeşe hat kirin ser. Bes giringiya wê wekî dî jî di çi de bû cara yekem belkî Gêr Peterson hazir dibe di va civîna de. Di gel ku Gêr Peterson li Astana dinerî bi rengekî di dinerî digo ev Astana li dijayetiya civînên Cinêfê ye. Civînê Cinêfê bi rengekî fermî di nav dewletên navnetewî hatibû biryara wê hatibû dan. Lê Astana biryara wê di nav va sê dewleta tenê hatibû dan. Rûsya û Rûsya û Tirkiye û Îranê. Yani Rûsya hertim dixwaze wilo bal bikişîne bi alî xwe ve. Û ne ev dewletên navnetewî tenê karin çareserkirina welata an kêşeyên siyasî, krîzên siyasî li cîhanê karin çareser bikin, na ez jî karim çareser bikim. Bi taybetî Tirkî ji balî xwe dikişand, digel ku Tirkiye endamê NATOyê jî û bi dewletên Rojava ve ye, lê belê yani wê dûdît ew her du quwetek in karin çareserkirinekê ji bo Sûrî deynin. Lê tiştê balkêş Doktor Mehmûd got tiştekî rast got îro ro Astana nema dixwaze got ew civîn li cem wê çêbibin. Xuyayê ew jî lempak an jî signalek ji Amerîka stendine ev tiştê tu got nav te cem te çêdibe li welatê te dev jê berd nema lê hêja yanî ew tiştekî pêkenîneke dikare bêje. Ji ber vê wî her sî dewlet jî Rûsya û Tirkiye û Îran ecêb mayî matmayî man ku û ana jî dibînin kamê li welatekî dî wek dibêjin bêlayane em ê bigerin em ê civînê xwe li wir çêbikin. Îro navê Seltenet Uman yanî ew mîrneşîna Uman bajarekî biçûk li kendava Erebî de dixwazin li wir çêbikin. An jî dibêjin na em ê dixwazin em hersî dewlet hertim em li hevdû dicivin li platformekî ji platformê me. Yani çi li Rûsya be, çi li Îranê be, çi li Tirkiya be, karin wir bicivin, wekî dijî em rejîmê bînin, hinekî jî beşên opozisyonê jî bînin. Tiştek dî heye, yani eger yek bifikire bi çareserkirinek siyasî pêşerojê de, bi rastî dewletên navnetewî heger biryara di do do 54 got pêk bînin û bi hêz û bi quwet bi dûv diherin karin tiştekî bikin. Ev estan ew ne bawerim heger çareserkirinek ji bo Sûriye bê danîn di pêşerojê wê ne destê Rûsa de be. Wê destê dewletê navnetewî de bê û bi destê serserê wa jî Amerîka. Yekê Amerîkî wilo wek sînaryo danîbû ji bo çareserkirina Sûrî heger bê kirin bê çi rengî bû. Wî digot sînaryo yekem gerek Kurd yani em bivê nevê rêveberiya xweser bi navê Kurda tên nasîn û eger Kurd û rejîm bigihên hev wê karibin çareserkirinek siyasî pêşerojê baştir bibe. Yani wê çaxê opozisyon alîkî tenê dibîne wê çaxê karin opozisyonê qane bikin bi rengekî ji renga. Di vê sînaryo yekem. Sînaryo duwem got Tirkiye û rejîma Esed bi hev dû eger hatin û li hev kirin wê li ser hesabê Kurda be an jî ser hesabê rêveberiya xweser be. Ev sînaryoya duwayê li vir jî dewletin hene jê razî jê razî bin wek Rûsya wê jê razî be lê Amerîka jê nerazî ye. Ji ber vê mesela nêzîkbûna Tirkiye ji rejîma Beşar Esed. Dibe sînaryo sisiya ku Kurd weke rêveberiya xweser an jî dibêjin Rojhilatî Furat û Bakurî Furat ku her du li hev dû werin karin wê çaxê yanî ew rola Tirkî bê hinkî kêmtirîn wekî dijî wê her du dewlet jî çi Rûsya bi çi Amerîka be wê bi vê çareserkirinekê bê qebûlkirin wexta her du opozisyonek em bêjin Kurd û opozisyona Erebî bigihên hev li hemberî rejîmê jî rejîmê şexê wê qebûl bike wê karibe çareserkirinek siyasî çêbibe. Yani ev ew sînaryoyê gelek ew gotarek siyasî bû yekê Emrîkî nivîsan yekî berpirsê Emrîkî nivîsîne lê pêşerojê de heger bivê nevên em bivê nevên mesela Sûrî çareserkirina Sûrî dûvdirêj e ne gelkî rehet e û her du jî ne Estana jî ne Cinêv Cinêv belkî yani eger pêşerojê ji ber îro nema qebûl dikin ne Cinêv jî nema qebûl dibe wek bajarekî ku karibe opozisyon û rejîm lê rûnin ew jî nema qebûl tê qebûlkirin ji aliyê Rûsya ve ve dixwazin welatekî dî bibînin bêlayane karibin wir bijivin. Senaryo gelekî dûvdirêj û gelekî mesele girêt kûrkî ye. Belê. Belê, belê lê lê wa diyar e dê dê ev hevîr zêde av bikişîne em ê jî lê binêrin ka çika ava me têr dike yan na ya jî ava cîhanê têr dike yan na heta ku em ê bibînin ka çawa dibe. Berê eger mêvanê me tiştekî din li ser vî mijarî nebêjin em ê derbazî mijara xwe dinê bibin. Xalek ew li piçûcik. Kerem ke dixtor. Mezêna çi kongreyê dinyayê wextê ku ser pirsgirêkeke navdewletî bê çi ya navmileta bê bi taybet sê çar kongra tu dibînê ser rast tê kirin. Yanî kongreyê tu dibînê yanî hervandina Împeratoriya Osmanî du kongir kongrek dos hatine danîn piştî serê cîhanê yekî û ser rast kirin. Îro gihaya komîta weke gotî mutemerê bîsta. Yê bîstayê Esatana em behsa yê derdora wê nakin, yê ku pê re nakin, çendê Cinêfê çêbûne, çendê başqe bi dizî çêbûne, çend komîtê ku yanî yê ku mîdya jî pê nizanê. Demeke ku ev timam yanî weke gotî ti armancê nebûn. Bi taybet weke kak Bavê Manî anî Çi kongira ku bê danî bi taybet kongira ku tê yanî di nav çi di nav cîgerê yanî yê wezîrê derve bê çi heta nav yê wezîrê derve bi xwe jî bê bi taybet planê wan hena wê plana yekê û di duwa û siya deyîn ji ber ku bidine xuyakirin ji dinyayê re û ev kongre ser astekê ser bingehekê hatiye danîn ne ji ber xwe danîn. Tilê me zî newka kak Brahîm gotî meselen civîna yek emînî a setanê wextê ku danîn ji ber ku hingî Sûriya yanî hikûmeta Sûrî lawaz bûbû ku hebû asta xwe dawî hêza Kurd dibînê xurt bû çi encamî niştimanî Kurd çi rêveberiya xweser tu hingî rolekê dileyîstin yanî di mîdya de di cihê xwe de dileyîstin ji ber wilo ji kê biryarê Rûsî digiha wê asta ku weke federalîkê bidine xuyakirin weke Ibrahîm kirî ji ber ku hêza Kurd bi temamî dawa federaliya Kurdî dikir. Çi rêveberiya xweser bê çi encamê îctimaî Kurdî bi hingî direkt bê em direkt bê dawa federalî dikin. Ji ber wilo ji kê tu dimêzênê daxwaziyê Rûsî di wê kongrayekê de heta teqrîben kongra şeşa û hefta ji kê ew asta wê wilo bû. Piştî wê nara wextê ku yani gotî hala meydanî hate guhertin, beryarê siyasî jî hatine guhertin, daxwaziyê jî hatine guhertin. Bes gerek em hoş bîr neke yeke emîn ji yekê ve heta niha jî kê beryara Amerîkî hertim ya ema pozîtîv e ser neaxivê, wextê ku ser neaxivê demeke ku ku îhtîmam pê nake, wextê îhtîmam pê nake îzin bawer nakim bigihê yani çi asta. Ya di duwa heta niha yanî. Xeyrî biryara 22 54 heta niha tiştek ne di Cinêfê de ne derê jikê ne weke ku bercewandiya Amerîkî dixwaze di Rojhilatî Navîn de û di Sûrî bi xwe de jikê. Ji ber wê jikê ez bahor dikim ti cara wê piştgirêka Sûrî ser rast nebe ke bavê manî gotî got heta û Kak Brahîm got yanî heta biryara Amerîkî ne ser cih bê yanî tu dimêzînê Îro sîraa Sûrî berî niha ser pêşeroja Sûrî bû, niha pêşî yanî ser piştgirêka Sûrî û miletê Kurd di nirûyê Sûrî de bûye parçek ji pevçûna neqeba Amerîka ew dikare bêjê NATO Amerîka û Rûsya de. Yanî em bûne parçek ji wê asta. Tu dimeyzênê li pêşgeroja Sûrî dimeyzênin weke sîraeke stratejî neqeba dewleta de ne weke beşekî serbixwe ew problemeke serbixwe ser rast bin. Ez bawer dikim yanî di dema werê de heta Amerîkî û Rûsî lev nekin ser piştgirêka Ukrayna wajgê di Sûrî de jî wê nev nekin. Berjewendiya her du dewletan e û em timam çi pêşeroja Sûrî bê çi miletê Kurd bê çi timam bê jikê em parçekin ji va berjewendiyê wan e. Kengî ew lev kirin ev jikê wê lev kirin bê ka kîja berjewendiya Amerîka û Rûsya dixwaze Kurd beşekî mezin bê di pêşeroja Sûrî de ya na. Bes xweş em dizanin weke ku niha tê xuyakirin bes kî ji ber ku rejîm xwe dibînê qewîn ji pêşer ji ber ku Îran piştgirtiya tê tu dimêzînê biryara xwe di hemberî Tirkî de gelekî kêm nake û lazim e Tirkî ji besê xwe bê kişandin. Ji ber wê jî em meyzênin pişî Esetana Mîdya hate da xuya kirin ez nizanim di warê meydanî de da xuya hat pêk anîn ya na û beşê beşê besê bêsê Tirkî heme bi xwe kişandin piştî xeta M4 belkî belkî mîdya yanî behsa vê kir û Tirkiye bêsê xwe timayî bikişîne opozîsyon jî wextê xwe nekişîne wê Tirkiye serfir dike ji minteqa Idlibê minteqeke gelekî mezin wê xwe bikişîne ji bo ku Sûrî û Sulta Sûrî û Rûsya bikeve cihê de. Eva ha gelo yanî levhatinek bû di hundir wê Esetana de yanî levhatineke meydanî di neqeba Rûsya neqeba Rûsya û Tirkî de teban Sûriya tabi'ê Rûsya yanî weke gotî Rûsya Rûsya berdevkê Sûriyeyê di vê mecalê de. Gelo levhatinek di neqeba Rûsya û Tirkî de tê kirin di vê mecalê de? Yanî Tirkiye bi rastî dixwaze xwe ji opozisyonê xilas ke hino hino gav bi gav. Ev timam dikeve hê wek em ho zanê di warê mîdyayê de di warê emelî de di pişt perdê de çi tê kirin ev haleke diya. Ez zan dikim Amerîka timamî ji vêna çavê negirtiye lê heta niha madam tehdarî berjewendiyayê mintiqê nabe ji ber wê ji kê wilqasî gir nake. Di meyzênê ji ber ku berjewendiya Amerîkî bi Tirkî re gelekî xurt e çavê xwe ji va êrîşê ku Tirkî li ser heremê dike. Heme girêdaye berjewendiya Rûsya û Amerîkî di mintiqê de. Ev Asetana ma Asetana belkî bê bê 25 û bêhtir ji kê bi nav nedî berî bi navê Asetana û Soçî bûn belkî bi nav nedî werin. La mamosta Mirza ez ez ê hinek tişt bêjim. Me behsa Astana kir ev komîta destûrî jî encamê Soçiyê ew jî ne encamê Cinêfê car de eynî van welata kirî ji xwe re yanî çi biryara do do pênc çar bê yan jî beyana Cinêf yek bê çareseriya neqşa çareseriya siyasî ya ji bo Sûrî dest pê dibê bi bi qonaxek veguhêz heyetek çêbibê her tişt destê wê de bê ji aliyê opozisyonê û rejîm de û karibe her tiştî ji destpêkê dest pê bike. Îja wextê gê komîta destûrî çêbû ma di welatekî de mimkun e destûrek bi kar bê û rêkeftinek siyasî çênebûbe. Yani ne di nav Sûriya bi xwe bi xwe de di nav Sûriya û rejîmê opozisyonê û rejîmê de ne di nav hêzê navdewletî de tenê hatin xalek ji xalê van biryara birin û pê kar kirin. Bêguman ême wekî ja beşê resmî de opozisyonê de me ev tişta ji Amerîkiya re ji Ewropiya re û bi taybet jî ji Guterres re yanî 2020 jî û 21 jî û 22 jî û 23 jî 21 û 20 21 22 her carê em çûnin New York me me yanî emîndarê giştî yê UNDT. Me gotî baş çawa hûn hûn wilo hinekî xal natînin û ew dikin wek aniha doktor Kerem kir got ême em UN em nikarin tişta çareser bikin bi taybet wextê ki dewletê mezin yani hin welatin biçûk bin em bi alîkariya welatê mezin çareser dikin lê wextê ki du welatê mezin di weçe hev de ne ser xaka Sûrî û du welatê herêmî mezin jî di weçe hevdû de ne gelkî bi dest me dernakeve û bi taybet piştî vê sala dawî ge şerê Rûsya û Ukraynayê ne mumkin e tewafiqekî Amerîkî li Rûsî çêbibe li ser çareseriya rewşa Sûrî. Min xwest ez vêna û a din jî ez xwazim bêjim çi tiştê gil estana û û li Soçî jî çêbûyî mexabin yanî di dema dîmistora de dîmistora çavdêriya wê dikir aniha jî Bîdirson çavdêriya wê dike yanî UN netewê yekbûyî jê nedûr in û ev jî mana wê Amerîka û Ewropa nabê jinek heger bê jinek netewê yekbûyî ne tê Soçî û ne tê Estana jî. Mamosta Elbaqî tiştek lê zêdekî heye? Belê belê. Man ma gotina mamoste İbrahim cê xwe de yani ew wexta nûnerê xwe dişînin nu baş yani hewldanek li wir jî heye ka biner ew hewldan heta çi derecê cediyê ka wê kari bi tiştna çareserkirinekê bi Sûrî bibîn an na. Yani ew hertim nûnerê xwe dişînin dewletê navnetewî. Lê dixwazim tiştekî bêjim derbarê Astana rojnama Yenî Şefaq ya Tirkî nivîsandibû Gotibû Tirka di ez divê estana civîna bîsta de wa xwestibû, gotibû divê destûr bê ne guhertin bi hemî divê bê hin tişt xalên wê bên guhertin, divê ev daxwaz kiribû. Gotibû divê hilbijartin wexta çêbibe hilbijartinek zelal bi ne sexte bi, Divê ew jî li Sûrî çêbibe. Wekî dî jî ew kesên penaber dema ku vegerin, gerek vegerin bi rengekî aştiyane, cihê wan sewger be, tadel wane yê û ya dawî divê gam alîkar bin bi hevdû ji bo şerê terorê bikin, bi taybet dijî pkk û YPK. Yanî ev çar xal Tirkiye xwestibûn divê Astana ya civîna 20 de. Min dixwest ez vê bêjim. Belê. Belê yan rojnameyê Tirkî zaf divê meriv bi wan zêde bawer neke. Ji ber ku her yek ji wan tiştekî dibêjin û lê zêde dikin kêm dikin lê bi taybetî mesela Kurdî di nav ewkê Astana da ewkê Tirkiyê ye. Ji bo wî jî û ê Îranê Sûriyê jî yanî her sê dewletên dagirker in. Elbet naxwazin Kurd bigihîjin mafê xwe. Îca ji bo wî bikaribin çi bikin dimîne li ser me Kurda ka em çi dikarin bikin di van hevdîtina de em dikarin çiqasa ji bo berjewendiyê xwe kar bikin bigihîjin qonaxekî ku em jî pê razî bin dimîne li ser kar û barê me belê em Em ê em ê êdî derbazê xalekî din bi xala xwe yê duduya bibin. Wala kak kak ez ê yek xavê weke rexnekê kim. Belê. Li hêza me Kurd. Mezîne di asatana yek de û asatana du heta hingî destpêka wê de hêza Kurd ew piştgirêka miletê Kurd welew bi şiklekî direkt nethate rastkirin bes gelek ser dihate sekinandin. Weke me timama jî got niha mesen gelekî direkizên ser mesela û Sûriye ne parçe nebe û çîk nebe û divê diaxivê. Di hingî de ser vê pirsgirêkê nesekin ji ber ku hingî hêza Kurd bi rastî bêtir rola xwe dileyîst lê mixabin lawaziya wê na û pêşki paşketina wê na ji mesela federaliyê û ew nakokiyê di nav xwe de hişt ku heta dewletê îro ku li ser asetana wê xeyrî asetana piştî asetana demên mezînê pirsgirêka Kurd bi şeklekî endirekt bûa dereca di dua siya di pêşeroja Sûriye. Ez bawer dikim yanî ev me derbeke gelekî mezin xwe xistiye ke hêza Kurd ku me gereka ji bedila ku em îro bûbane ya yekemîn di va civîna de em îro xalê me yanî mezênê em ketina diwarê di alîkî de alê terorê de di alîkî de Sûriye parçe nebe û ev timam jî kê namene ji hêza Kurd re yanî ji tevgera Kurdî re. Belê doktor ji bo viya jî Taban li xwe ke ke yek ji parçekî ji vê hêza Kurd ya ji vê ji vê tevgera Kurdî. Belê belê li vir jî kar dikeve ser rewşenbîrê mîna cenabê we ku bikaribe hemî hêza bîne ba hev ji bo çareserî ji bo daxwazekî Kurd ku bigihîjin rêzekî xetekî ku bikarin bi hev re doza wî bimeşînin. Eva jî dikeve li ser milê rewşenbîr û siyasetmedarên me Kurd e ku bikaribin em zanin ku niha perçe perçe ye lê ancak bûye awayê ku bikaribin bînin ba hev û bigihîjine xetekî dê dê helbet ji bo pêşeroja têkoşîna wan jî û ê gelê azadiya gelê Kurd jî dê bibe ewkekî berbiçav. Em ji vir derbas dibin nêzîkî saetekî 45 deqe me xeber da û şeş xalê me jî hene. Ez zanim min ji bo mamoste Elbaqî dibêjim xalê me zêde ne divê em dayne tişt nabe. Eger em gihîştine em ê bikin. Eger na em tavêjine hefta pêşiya me em ê derbas bin. Belê. Em ê bên ser xala xwe dinê dîsa ji bo xala me duhem ji bo lihevkirina Tirkiye û Sûriyê nexşereya Rûsyayê çi ye? Bi rastî nexşereya Rûsya di van hevdîtina da çiqasa Rûsya li gel e nizanim lê yek xalekî heye ku Rûsya çiye Sûriye û Tirkiye li ser li hev bikin dê dê Tirkiye û Rûsya werine ba hev îro ew jî mesela Kurd e ku Tirkiye dibêje gera mesela Kurd li wê hel bibe yani mesela Kurd jî hel bibe dixwazî îca Amerîka li wê be li wê nebe problem nîne lê divê mesela Kurd hel bibe. Sûriye jî jê re dibêje temam mesela Kurd ew kê min e jî lê niha nikarim behsa wî bikim. Divê tu ji Efrînê derkevî ji ji ciyê ku te da girtiye derkevî em dikarin li hev bikin. Lê nexşereya Rûsya ez ê ji we bipirsim birêz ez ê cara ji birêz İbrahim Biro bipirsim ka li ser viya çi ew kê wî hene yan na zanistê wî ya jî tiştê ku bihîstiye hene yan na em ê ji wî bibîsin birêz İbrahim Biro Rûsya di di lihevkirina Tirkiye ew kê de qazanca wî çi ye? Yek qazanca wî çi ye? Di di lihevkirina Sûriye û Tirkiye de qazanca wî çi ye? Û a duduya dê dê bandora wî li ser dewletên din ya jî bi taybet li ser Amerîka çi bibe? Belê, qezenca Rûsya li hevkirina Tirkiye û Sûriya dê gelekî zelal e. Yanî Rûsya naxwaze yanî destê wê ji Sûriya bê kişandin ji ber tu deverê din di destê Rûsya de li ser yanî Rojhilata Navîn tevayî jî bi taybet jî li ser yanî Behra Spî tiştek yanî ji Sûriyê derkeve gelekî zehmet û xesarê jê re. Ji aliyê didê Tirkiye wek dewletek yanî di NATO de lê di eynî wext de têkiliyê wênî gelekî xurt bi Tirkiye re bi Rûsya re û derîkê ji Rûsya re di vî şerê Ukrayna de ge Ewropî û Amerîkî hîsarekî li ser Rûsya çêdikin, têkiliyê bi Tirka re gelekî muhim in ji ewê re ji Rûsa re. Xala siyemîn yanî Rûsya û Tirkiya digêjin hevdû di ji boyî hebûna Amerîkiya. Ji xwe Rûsya dixwaze Amerîkî derkevin ji Sûriya rê lê fire bibe û rejîm vegare heme devera wilo. Tirkiya jî mişkila wê rast e bi di NATO de ye û helîfê Amerîka ye û Amerîka bi xwe jî yanî yanî berjewendiyê Tirkiya berbiçav digire lê di meselê alîkariya Amerîkiya bi Qesedê re û bi PYDê re Tirk jê nerazî ne. Ve ev hersî xalana dihêle ge bi hev girêdayî bin. Ji alîkî divin yanî di mesela li hevhatinê rolek her du welata jî rolekî xurt heye. Yanî çi Rûsya bi devera rejîmê di bin destê wê de yê, çi Tirkiye bi ge devera opozisyonê di bin destê wê de yê û timî jî devera ge ana di bin destê Qesedê de yê di meselê no yanî emnê qewmî Tirkî û muheded û ew dextek li ser. yanî bêhtir li ser Amerîka di vê alî de çê dibe. Îja ew tişta ge Amerîk Rûsya dixwaze ge rejîm û Rûs Tirkiya bigê hev, Tirkiya di wê behweriyê de yê ge rejîm wî karî nake. Û rejîma Sûrî yanî wayê welatê Ereba çi qeysî xidmetek jêr kir û çi qeysî xwe jê re wek dibê gelekî nermayî kirin û wê anîn komkara Erebî jî û tev gitrola welatê Ereba di Sûrî di tune yê û ez bêm di pêşerojê di jî wê di rola wan tune be wek a Îranê û Tirkiyê heye lê tevî wilo rejîm heşkere doh belkî wedî axaftinê di navbera Wezîrê Derve yê Sûrî û yê Urdunê de ji xwe ne di bala Sûrî de yî behsa tiştê sereke bike lê welatê Ereba giş di qeleqekî de ne. Di wê de jî yanî Tirkiya dizane ge rejîma Sûrî tu çareseriyê nexwaz rejîma Sûrî tenê dixwaze dûrî netewê yekbûyî keve ji ber netewê yekbûyî îtîrafê bi muaredê dike bi opozisyonê dike wek rejîm fe ji ber wilo Tirk rejîma Sûrî tenê çi dixwaze dixwaze têkiliyê li gel dewleta bike yekser ji bo di wê navê re opozisyon derkeve. Lê ez dizanim yanî meselê berjewendiyê Tirkiye gelekî di hundirê Sûrî de hene yanî ne ji aliyê meselê eskerî tenê yan ji aliyê siyasî ve ji aliyê aborî ve jî û di pêşerojê de wek dewletek cîran û yanî sînorekî gelekî dirêj di nav wan û Sûriya de heye yanî çi reng be wê ew têkilî berdewam bikin. Ya dawî ez dixwazim di vêna dibêjim car de ez dibêjim gorola Amerîka zelal baya ne welatê Ereba û ne Tirkiya hewl nedan ge bi rejîma Sûrî re danûstendina bikin. Lê wext Ewropa pişta xwe dide vê meselê, ev welatana jî her yek berjewendiyê wan hene, her yek dixwaze bi rengekî danûstendinekî bike ge tiştekî di hundirê Sûrî de qezenc bike. Belê gelekî spas ez ê bêm ba dixtor. Dixtor em dibînin ku yanî destpêkê de heta niha ê ku dixwaze Tirkiye û Sûriye bîne ba hev Rûsya ye. Birêz Îbrahîm Biro hinekî behsa hinek tişta kir ka çima wisa dike. Li gor cenabê te ji bo ku Rûsya bikare herduya bîne bi hev dixwaze çi bike? Yanî çi kevira daniye pêşiya xwe ku yeko yeko ji ortê rake ku ewana nêzîkî hev bike? Mêzên wextê ku min di warê stratejî de lê mêzênin di navbera navdewletî de bi taybet mêzênê Rûsya armanca wê ne yekemîn û Amerîka ji heremê hilênê û Sûriya jê re weke Kak Brahîm danî Sûriya jê re bi yanî bingeheke stratejî ya. Yanî bêseya wêna di Sûrî de weke dibêje nîvê neveroka hebûna wê di Rojhilatê Navîn timamî de ye. Ji ber wilo ji kê armanca wê ne di warê stratejî de Amerîka çi qasî karibê lawaz kê ne bes di Sûrî de di Rojhilatê Navîn timamî de. Pêgirêka miletê Kurd pêgirêka di dûa Siyayê bi nisbê ji Rûsya re. Welew dibê mêtod jê re lazim e ser biaxivê ji ber go parçeka ji pêşeroja Sûrî. Hebûna rejîmê jê re hebûneke yanî weke piştgirêkeke ji hebûna wê di hundir û de nizanê rejîmeke were piştî Sûrî bê gerê wê nefsa wa têkiliya bi Rûsya re bike ya ne eva ha dikeve ji ber wilo ji kê tiştekî amade niha hazir e jê re têkiliya dike û piştgirtiya Îranê ji rejîmê re û her du ji kê weke gotî meyzên Rûsya nisbê ji wa re warekî stratejiyê di hundir û de. Ema bi nisbê ji Tirkî re Di warê stratejî de ne hebûna Amerîka jê re ne stratejî ye, hebûn nebûn ne muşkil. Problema pêşeroja herema kurdî ya. Pêşeroja Sûrî ka kurd wê çiqasî xurt bin di hundirû de. Ji ber ku nû hebûna kurd di Rojavayê Kurdistanê de wextê ku xurt bê heye di pêşerojê de bandora xwe li hebûna kurda di hundirûyê Tirkî de bike. Ev di warekî stratejî de Tirkî li vê dimêzîne û heta ki dikarê di wê kedî ki yanî Tirkiye musteed e sibe te yanî dev ji opozisyonê timamî jî berdê. Ya leşkerî be ya ya heta ya siyasî jî be. Weke ku tê bîra me çilo di 24 roja de dev ji Exwan Muslimînê Misrî timamî berda ji bo têkiliyê xwe bi Misrê re bike. Yanî ji ji Tirkiyê re di warê stratejî de hebûn û nebûna miletê Kurd a hêza Kurd e di hundirê Rojavayê Kurdistanê de ne îro bes rêveberiya xweser pêşerojê de kî vê ji kê yanî hêzeke Kurdî xurt bê di pêşeroja Sûrî de ew ya stratejî ji Tirkiyê re. Ji ber wilo ez bawer dikim têkiliyê rû Tirkiye re teban di warê çarçova Sûrî de dibêjim di warê stratejî de wextê ku dibêjê dibê ez ê fişarekê berdime ser Amerîkiya Rûsya meselen Tirkiye pêk tênê da fişarê berdê ser Amerîkiya nego no em Tirkiye dixwazê got dijminatîkê Tirkiye bi rû Amerîka re bike na dixwazê piştgirtiya Amerîka ji hêza Kurd re kêm bike. Ew na wextê ku dimeyzênî ev kêm bibe yanî bi taybet îdanikê hebûn û nebûna Kurda cem wêna yanî çî gotî lawaz bê. Ti dimeyzênî Tirkî di zerfê salek û nîvê de sê cara planê xwe guhertine. Sê plan guhertine. Di destpêkê de dixwarê dixwest warê diplomasî de çilo bihêlê rêveberiya xweser û heta ew ê dî hilênê. Mesela Encamên Nîştimanî Kurdî bike beşekî gelekî biçûcik tavê îtîlafê. Di warê dûdua de wextê goçik nebû fişareke leşkerî diplomasî Îran û Rûsya xwest qane bike go bihêlê go fişareke berze ser Amerîka de bikeve sih kîlometrî bikeve. Wextê go pêve neçû me dît go Îran kê dest pê kir emeliya qebûl bike weke ku Rûsya dixwazî emeliya tetbîqê. Ev tetbîq emeliya gava sisiya ji Tirkî re. Yanî planê dewleta Planê wêna gelekî girîng in. Yanî ne wek muesesatê wê hene tişta dideynin. Lê ez xwe dimeyzênim ino çima Rûsya meselen Tirkî pêk tênê da da yanî weke gotî nêzîkbûnê dike çima da dijî Amerîka bisekinê. Di bingeha xwe de dimeyzênê ino wextê ku vê vê qizinciyê bike heya bandora wêna di hundir derî Sûrî dî jî derkeve. Ne bes di Sûrî de. Ew xwe dimeyzênê Weke ku berîn hem got Sûrî bûye parçek ji şerê neqeba Rûsya û Amerîka di di ser Ukrayna. Ew wextê ku yeke Tirkî nêzîkî xwe bike heye bandora wê na li nêto xwe jî bê kirin. Yanî heta carna axiftin tê kirin û Tirkiya dijê Swêd û ner dizê Swêd û Fînlanda bikeve yanî nêto de û heta yanî di roleke Rûsî tê de heye. Ez ez meyzên û û xala di Amerîka çima vê carê dê li vê nake. Wextê ku dibêjin dibê mesan pozîtîv e naştexilê çik nake. Stratejîya Amerîkî di di va her deh salê talî de stratejîke nû heye. Nema ew binga bandora leşkerî mezin weke berê Vîetnam de wextê di Efxanistan de ew bandor hatiye guhertin. Îro dixwaze stratejîke hebûna xwe yî bandora xwe yî siyasî diplomasî bike di hebûneke leşkerî gelekî kêm de. Di mêzênê 900 cindiyê wê Sûrî de ye. Bes bandora wê siyasî gelekî xurt e. Yanî wextê ku naştexilê demeke ku naxwazê yanî ne muwafeq e ser. Ev neştexaliya wê tenê kafî ye inu beryara xwe dê xuya kirin. Wextê ku di derbarê 20 esetana de ti cara neştexiliye yan iştexalî kêm kiriye, Demeke ku inu ev van tidmîniyê 20 esetana bi ser neket. Îzen ew negatîva neaxiftina Amerîkiya stratejîya wê dê xuya kirin. Yani ne manayê ne Amerîka gereke derkeve wala biryareke weke ku dewletê biçûk bêje wala ez dijî Tirkî hebûna Tirkî min vir de. Gereke Rûsya derkeve weke ku evê hat bêjin yani. Ew uslûbê siyasî diplomasî Amerîka ev deh salê tarî de dev ji vî uslûbî berda dibêjin de uslûb yani êrîşa direkt êrîşa yani xuyayî di mîdya de ser dewletê dî. Ev stratejî hatiye guhertin va bê eqda talî de di her da salê de. Stratejîke nûwa ev na ez bawer dikim hino hino wê bêhtir serê bike yani biryara xwe digihênê bi rêna indirect. Berê gelekî spas. Hebûna wêna di Rojhilatî Navîn de bi taybet û bi taybet îro di Rojavayê Kurdistanê de hebûneke yanî mêzênê dikevê berjewendiya Amerîkî de û berjewendiya Amerîkî heta vê kêlîkê û heta demeke dirêj ke ez bawer dikim ew berjewendiya wêna jê tê xwestin û li wir bimêne û pêşeroja miletê Kurd yek ji pêşerojê giring bê. Qizûrê me gire belkî me bi dirêj kir. Îro yê sereka hêza sereka ya ku Amerîka yanî weke gotî sîqetê pê tênê û wê piştgirtî bike û yanî dikevê wa heta dikarê bêjê yanî doreke stratejî hebûna stratejî Amerîka di hundir de îro hêza Kurd e. Çi pêşmerge be, çi başûrê Kurdistanê be, çi rêveberiya xweser qasa dê ew nabê. Yanî sîqetê bûa bi hêza Kurd tênê bêhtir bûayê dî ji ber wê jikê berjewendiya Amerîkî di riya wa ve bêhtir zelaltir e bi nisbê ji Amerîka re. Belê gelekî spas ez têm ba hevkarê xwe birêz Ebdulbaqî Huseynî. Birêz Ebdulbaqî Huseynî em dizanin ku nêzîkbûna Tirkiye û Sûriyê li ser nemayîna doza Kurd e û Kurda bi giştî ye. Ewana çiqasa nêzîkî hev bin tê wî manê ew qasa Kurd li paş ketine ya jî paş ve maye. Lê helbet ji bo viya ja Rûsya çima viya dixwaze ew jî ew jî ew kêkê ku em dikarin bêjin eva nêzîkî sed sal ye Rûsya bi tu awayî nêzîkî bi aliyê Kurda ve tu car ew kê wî nebîye meyla wî nebîye. Îro jî dikare berjewendî wî ye û li gor berjewendiyê xwe jî dikare hemî tişta bike. Tirkiye jî di hemî di eynî ehlaqê di wî ehlaqî de ye, di wî xwî de ye ku ji bo berjewendiyê xwe dikare dibêjin dikare bavê xwe jî bifiroşe. Belê. Îca îca em bêjin nexşereya Rûsya. Rûsya bi awayê ku dibêjin dixwaze ew bike lê lê Beşer Esed jî bi bi komkara erebî hinek piştawî bi qewettir bûye. Hema bêje hemî tiştê Rûsya jî qebûl nake yê dina jî qebûl nake û bi awakî din jî Rûsya çawa dikare Îran li kêlekekî bihêle. Çimkî lihevhatina Sûriye û Tirkiye bi awakî di berjewendiyê Îranê de jî nîne. Rast. Cenabê te ji bo van hemiya çi dibêje? Belê gelekî spas kek Mîrza ez ê bersiva hemî pirsê te bidim. Wek ku em dizanin îro nexşa rê ya Rûsya nûnerê Putin bi taybet navê Alexander Lavrentiev dibêje dibê reşbeleka vê nexşa rê hana heye û kesên li Estana civiyan hemî jî okê kirinin dibêje baş in ev nexşe ev nexşa rê baş e lê belê Îran hinek hinek pêşniyar dike û dibêje hinek xala dixwaze biguhere jî an jî ne li gor berjewendiyên wê nin wek gotek Ji ber vî hawî dibe ev reşbelek hazir e lê belê helwesta rejîmê ya Esed çi ye? We gote jî kerem kir ji ber anî pişta wî hatiyên kî tundkirin ji alî dewletên erebî ve. Cîgerê cîgerê wezîrê ji derve yê Sûriya navî Eymen Sosan e. Çi dibêje? Dibe ew çi be nexşa ya rê ya Rûsya doza Tirkiya ji me çi be ew ne xem ji me re xema me ya yekem û ya sereke ew e ku Tirkiye ji hemî xaka Sûriye derkeve. Hege ew derneket ti nexş û ti planên Rûsya û yê dî ew pêk nayên pêşerojê de. Wa biryara xwe daye. Derbarî Kurda bi rastî ragihandinek ji alî mirovekî navî Çiya Kurd e, nûnerê Rêveberiya Xweser e. Ew dibêje dibe eger Tirkiye û rejîma Esed gihan hev wê li ser berjewendiyên me be, wê li ser hesabê me be. Demek em ditirsin ku eger ev mesele hat û hat û kirin wê çaxê wê Sûriye wek xak nemîne xak, wê perçe bibe. Yani ev jî wek bêjin gotineke an signaleke ji rêveberiya xweser ji bo rejîmê. Heger hat û we û Tirkiye li hev kir, em karin bêjin ev dewleta Rojavayî Ferat em ê bikin dewletek û em ê bêjin em fam henin û Amerîka jî li holê ye û hûn nema karin wê çaxê tiştekî bikin. Yani bi rastî şerek tê kirin îndîrekt wek got Doktor Mehmûd got yani şerek îndîrekt nav ev hêzên ku li ser erdê li Sûriye dibe. Û îro her yek jî dixwaze berjewendiyên xwe pêk bînin. Yani silav û rêz taban ji hemî temaşevan hêja gelek tiştên gotin xwe jî nivîsînin. Doktor Muhammed Cim'an tiştek got, dibê Rûsya hertim li Sûriye dere. Heger Sûriye çendî bihêz be, vê çaxê Rûsya jî bihêz e. Îro roj em dizanin şerê yê cîhanî di navbera Rûsya û Amerîka de heye, çi li Ukrayna çi li Sûriya. Di wê demê heger Sûriya lawaz bibe û tişkî bi ser nexe û nikaribe ew cîranê xwe li hevdû bîne, wê demê rola wa jî li Sûriye kêm dibe. Ya ser vê bêjim bi tevayî xwişka Gohar jî tiştek gelek xweş gotibû derbarî wê gotibû berjewendiyên Rûsya hertim li berjewendiyên xwe dinere paş li berjewendiyên dewletên ku alîkar pêre tê kirin. Wala ez heger derfet hebe ez hinek wilo xal min çem xwe danîne ez wilo bi kurtayî bêjim. Yani ez nizanim yani aniha ragihandina erebî wextê yani doza yani kurdî û PKK dikî yek em zanin berjewendiyê wê di kwî derê de ne. Lê em lê binerin ge qediya kurdî û PKK yekê ew tiştekî gelekî xelat e, gelekî şaş e û em ana wek Kurdistana Sûrî em gelekî derîba siyaseta vê rêveberiyê û PKK û ew ê em didin. Ya din ez xwazim bêjim ê min mane bi dehê cara me Lavrov jî dîtî, me Begdanov jî dîtî û çûn û hatinê me li Rûsya gelekî xweş in û pir in. Yani tenê hema şerê Ukrayna vir di me, me dîtin nekirine. Lê berî wê bi dehê cara me serdana wezîrê derve jî kiriye û cîgirê wezîrê derve jî me kiriye. Em berova jî hemû aliyê opozisyona Sûrî ê me em bînin nerîna Rûsa di derbarê doza Kurdî di Sûrî de gelekî zelaltir e ji hemû welatên Ewropî û Amerîka jî. Yani tu caran Rûs wek doza Kurd ne wek îdara heyî û PYD û filan ew Rûs îro dibînin PYD xiyanet bo wan kiriye 200 carî Begdanov gotiye ew kursiya hûn li ser rûniştî Salih Mislim û İlham hatinin vê derê hev qase derew li min kirine hev qase tiş kirine hev qase tiş kirine ew tiştên têkiliyê nav wan in Ême eleqê me bi wê tune yî. Lê mewqifê Rûsa ji nerîna Rûsa ji bo çareseriya doza Kurdî di hundirê Sûrî de gavekî gelekî li pêş e. Tirka tu cara di di mehfelekî duwelî de dijî qediya Kurdî nesekinîn. Rast e yek bê ji ber Tirk derewa dikin, bere derewa bikin. Lê bi bi rengekî heşkere di mehafila de yanî axaftina wan li ser PKK'yê ne ser qediya Kurdî ye. Ya din ez xwazim bêjim hebûnek yanî yek ji tiştê gi tehde gelek li me kiriyê ya ku em carna bê hemdî xwe pesnê wê didin mana vê rêveberiyê ya ku bi navê Kurda tê naskirin di deverê Erebî de yanî li Reqa û li Dêrizorê ew jî yanî dijminayî gelekî xurt ji aliyê Ereba û sibe welatê Ereba jî ew ê gelekî li ser me wek Kurd wê teklîf bibe. Ya mişkila me îja Kurda di bala me de em em navenda vî kewnî ne û em merkezil kewn in û mesalihê xelkê gişa bi me hene na mesalihê dewleta bi dewleta re hene. Yanî dawî Amerîka Tu carî ji bo xatirê Kurda Tirkiye û xeyrî Tirkiye ji dest xwe bernadê. Ji ji berî wilo jî yanî hinekî em bi xwe jî nebin gunehkar divê nadê ya em qediya Kurdî û PKK bi hev girê. PKK dixwaze ser hesabê Kurdê Sûrî ji qayma terorê derkeve dernakeve. Hev qas qurbanî jî Kurdê Sûrî danîn lê ew tiştekî din e û rewşekî din e û tu carî bi vî rengê gitê difikire nikare vê tehmeta terorê di nav dinyayê de ji ser xwe helîne. Spas. Belê gelekî spas. Eger tiştekî din tune be em ji viya jî derbas bibin. Dixwest wilo bes komentarekê li ser axaftina kek Brahîm. Ji bo kek Brahîm min jî şaş fêm neke. Ez dema ku ez behsa rêveberiya xweser dikim we got te jî anî ziman kek Îbrahîm ew elama erebî ragihandina erebî wiha didin xuyakirin ino rêveberiya xweser kurd in qediya kurdî di wir de ye di wê herêmê de ye li rojhilatî Ferat e. Ez li gel te min. Lê belê em bivên nevên divê em rastgo jî bin. Îro ro qesed heye hesedê heye yanî hêzên Sûriya Demokratîk îro çîka xwend dibe hejmara yanî kesên çekdarê wa 80,000 kes in. Îro wexta 80,000 kes li cem te çekdar hebin te hêzeke û hesabê te tê kirin. Ew dibêjin em ne Kurd in, okey rêveberiya xweser. Lê belê tu bivê nevê piraniya va leşkeran YPK nin, ne Kurd in yanî bi eslê xwe Kurdên Sûrî ne jî ne Kurdên Bakur in. Bi yanî bi rengekî ji renga ew yanî tên hesêb kirin ew hêzek in. Yanî wexta em bêjin Wagner em ê bên ser mesela Wagner jî. 25,000 leşkerê wî nin dinya hemî li hev xist. Siyaseta dinyayê hemîkê hat guhertin. Îro ro got wî 80,000 çekdarî li hundirê Sûriyê ti bi kirasî bi kar bîne bi rastî tê Sûriyê hemikê têxe bin destê xwe de. Yani ji ber vî hawî wexta wexta wa dibêjin dibêjin rêveberiya xweser bi wê hêza wê eskerî dide xuya kirin. Em bivê nevin bêguman yani hûn henin ana kesê heye siyasetek wê baş e navdewletî hinekî cihek wê heye lê belê îro ro li ser xakê kîje bi hêz a wê bi kar tînin wê jî yani reflekter dikin ser Kurda dibê ew Kurd in. Carna jî ji bo me wek Kurda di nav xwe de baş e. Yani ba yekî Ereb ana wexta şerê em bêje rêveberiya xwe ser bike belkî ser qebûl nekin me na Kurd in. Yani xelatê wa gelek henin di heqê xwe de jî û di heqê me de jî lê belê dimînin Kurd. Spas. Kak Mîrza jî ke taqîbekê kim gune. Kere kerenke dixtim. Kurtî bêjim. Kak İbrahim axiftineke bi rastî niza çima got. Mezîne Tirkî rast e vê kêlîkê dijê PYD û PKK wernaya ji ber ku ew îro yê herî xêza xurt a. Tirkî îstratîciya wêna ji wextê em Ataturk heta roja vê kêlîkê û di pêşerojê de jî kî dijê qediya Kurdiyê kî hêza Kurd derkevê û xurt bibê ser meydanê wê sûcekî peydekê dijê wê nabê. Ne bes Tirkî, Îran jî kê. Dagirkarê miletê Kurd her hêzeke Kurdî goxira xuya dibê hêcetekê sûcekî peyde dike ji bonî ku dijê wê rabê û bidê xuyakirin. Ti dimeyzênê Îran bi endirekt êrîşî herema Kurdî dike bi sûcna. Ti dimeyzênê Sûrî dijê hêza Kurd e bi sûcna. Ti dimeyzênê dizê meşan dijê enkesê ye. Ya Tirkî dijê her dagirkarekî Kurd wê sûcekî peydekê ji herêke Kurd re dijê wê nadirabê. Îro PYD ya di pêşî de mesela PKK ya PYD ya ê Rêveberiya Xweser a Tirkî hiceta dibîne ser vê got siba ne PYD bana enkesê bana ya hêzeke Kurdî tî bana encamê nîştimanî Kurdistanî bana ya got me li Washington mirzan got ew bana wê sûcekî dîse peydekê ji bo êrîşî me bike. Stratîciya dagirkarê Kurd dijî miletê Kurd a. Ne ku Tirkiye wextê ku dibêje wela di mîdya de îro behsa hêza Kurd nake ji ber ku ne mehtêce behsa hêza Kurd bike. Îro mehtêce bes feqet birekizêne ser terefekî. Dagirkarê Kurd tu car stratîciya wî ne di hemberî miletê Kurd nayê guhertin. Gerek em vêna bizanibin û em vê weke dibê hîla siyasî em qebûl nekin, fêhm bikin jê re. Xala di dûa kak Îbrahîm ez dixwazim dîsa bêjim vêna yanî miletê Kurd di Rojhilatî Navîn de em bibin nevin welew te'tîmeke îlamî ser me tê kirin em hêza Kurd roleke gelekî giring dilîzin. Wextê ku em nikarin bilîzin ji ber ku em nelevin. Em nakokiyê di navbera me de me lwawaz dike. Bes em ke qewetek di hundirûyê Rojhilatî Navîn de em qewetek in. Em yanî bingeheke me gelekî xurt heye lê mixabin em jê îstîfade nakin. Wextê ku Amerîka îro piştgirtiya me dike ne ji bona xatirê çavê me ji bo berjewendiya xwe ya ji hêza Kurd berjewendiya wê xweşik dimeşênî. Rûsya wextê ku behsa me nake dijê me nake ji zanê ku in wextê ku dijê me bisekin dijê hêza Kurd bisekinê wê berjewendiya wê ji alîkî ve kêm bibî. Em qewetek in ne ku em kêm in. Rast em ne em ne di nav dewletî timamî de ne dewleteke giring in weke Tirkiye weke Îranê bes em ke bingeheke di çar dewleta de rolekê dileyîzin. Gerek em hay ji vê hebin em qîmetê xwe kêm nekin di nav dewletê de. Me qîmetê xwe kêm kiriye ji ber ku hingî em ketin nakokiya de. Hingî em ne ku hevdu selihên em hevdu ser rast dikin. Em dijminatiya hev dikin em hevdu dadixin. Em hevdu kêm dikin. Wextê ku em xeyrî xwe kêm dikin xwe jî kêm dikin. Em hay ji vê namînin. Gereka wextê ku ez dijê parçekî terefê Kurdî dîbim ne ku ez dijminatiya wê bikim. Ez bidim karibim bêlim li gor bîr û baweriya xwe wê serrast bikim. Lê mixabin ev ev warê hay siyasî li cem me gelekî kêm e ji ber wilo ji ke tu dibîzênê em ke Kurd 50 60 milyon însan in roleke gelekî mezin em îro di çavê me de bi wan em ne ke ne tiştek in. Lê di çavê na dewleta de em tiştek in. Wextê ku Amerîka tê hêza xwe cem dideynê, wextê ku Amerîka piştgirtiya Başûrê Kurdistanê dike, wextê ku Rûsya ser behsa federaliya Kurdî dike, demeke ku em tiştek in. Lê mixabin em xwe kêm dikin. Ha gerek em haj vê hebin, em qîmetê xwe kêm nekin. Me qîmetê xwe di nav xwe de kêm kiriye. Tu dimêzînê dewlet jî kê qîmetê me kêm kirine. Belê gelekî spas doktor. Belê em rexnê hev bikin lê em dijatiya hev nekin. Na na megerem neke rexnê kak İbrahim. Na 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 na. Wareke siyasiye ebeden kak Belê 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 em rexnê hev bikin lê em dijatiya hev nakin. Divê divê em wisa tev bigerin ku em bikaribin bi ser bikevin. Helbet em ê şaşî û nerastî û ewkê xwe bînin ziman lê bi awakî dostane bi awakî. Hemwelatîbûn bi awakî Kurdistanîbûnê divê em wana wisa biaxivin. Belê gelekî spas em derbazê xala xwe sêya dibin. Belê me got Babelîska Wagnerê Sûriyê jî da ber xwe. Em dizanin ku di 23 Hezîranê de Wagner ji Ukrayna nerazîbûna xwe da diyarkirin û yekser got ez vira berdidim diçim ez ê biçim ji ber ku çiye firokên ewkê Rûsya tên li wê li me dixin ji bo wî jî em ê ji vir derkevin û biçin li hember viya serî hildan û heta çûn nêzîkê Moskowa jî ji wê jî paşê çi bû li hev kirin lê wextê ku meriv behsa Wagner dike Wagner helbet saziyekî çekdar e, çekdarê bi pere ye û li hema bêje li Afrîka û li Sûriye û li Ukrayna û li gelek derên din jî hêzê xwe, quwetê xwe hebiye û kar kiriye, ji bo Rûsya kar kiriye helbet lê kar kiriye û şer jî kiriye. Em dizanin ku li Sûriye jî û çi li Herêma Kurdistanê û çi jî li Ewkê em dikarin cihê wan yek û yek nîşan bikin ku bêjin li Qamîşlo, li Tedmûr, Humusê, li Mêzar û li Herêma Cizîrê û Dêrezorê û balafirgeh û nizam derên din li 5-6 ciyên ku li çi li aliyê Kurdistanê çi li aliyê Sûriyê hêzê wan bi qewet li wê hebiye wan dera parastiye rejîma Sûriyê parastiye ya jî daxwazên Rûsyayê parastiye. Lê piştê vî ez bi xwe min zêde melûmat negirtim gelo li Rojavayê Kurdistanê ya jî bi giştî li Sûriyê rewş çi ye niha çi dikin? Em dizanin ku rojekî hema piştî wî Rûsya rabû operasyonekî mezin li li Sûriye û li der û dorê Idlibê wan dera kir, ewî jî wisa nîşan kir ku binêre tu ewkekî tesîrekî viya tu ev bandorekî viya li hêzê me yê Sûriyê nebîye. Lê em dizanin ku wextê ku ew ji wê derkevin divê ciyê wan re tijî kirin. Îca li wê çi ye ez ê ji we bipirsim. Birêz Îbrahîm Biro tu çiqas ewkê te heye li ser vî gelo dikarî melûmata bidî me? La bi rastî me yanî berî vê bûyerên dawî ki çêbû di nav Wagner û Putin de yanî me gelekî wilo zelalî li cem me nebû bê belavbûna wan li kuî dera hen û tine ne tenê em dizanin ge demekê wextê xwastin yanî bên rojhilatî Ferat Yani hingî Amerîkiya derbekî gelekî mezin li wan xistin û wek cê mere matmayî dima yanî Rûsya jî gelekî serê xwe neêşand. Amerîka ew êşandin û hejmarekî baş jî ji wan kuştin wextê xwastin derbasî aliyê Qesedê bibin yanî wek şer bikin ew bikin yanî li dijî wê hingî em zanin yanî cudabûnek di navbera wan û hêzê Rûsî yê taybet dê heye nexwe evana kesin yanî mirtezeqen ew in yanî çiqasî derîbê bidin jî dawî ne wek wextê mesen hêza Rûsî ya fermî derîbê bide lê ez bi xwe jî yanî wê yanî belavbûna wanî coğrafî li Sûrî li kwî derê ew in û li kwî derê cêşê hêzê Rûsî ne tenê wilo bi giştî me dizanîbû Wagner li Sûrî heye û li Lîbya heye û li Sûdanê heye lê ez bi xwe ew agedarî li cem min tune bê li kwî derê ji hev cudan û kwî de di nav hevdû de ne lê her hal heta berî çend roja ev bûyerê dawî çêbibin girêdana wan bi wizareta derve wizareta bergeriya Rûsî re bû. Ji ber wilo jî ez hema dirêj nakim yanî hebûna wan hege kesekî din ji van biradera zanibê. Heger cê taybet bi wan li kwî derê bûn ez wê nanizanim. Belê ew ça ez biçim ba birêz doktor. Birêz doktor Mahmud bi dîtina te ev hêzên ku Sûriye bi rêya Wagnerê li li Rojavayê Kurdistanê û her wiha li Sûriyê bûn dê çi li wan werin û bi viya Rûsya çiqasa qels bû ya jî Rûsya qels bû ya nebû dê ciyê vana çawa tijî bike cenabê te çi dibêje? Bi rastî weke wextê ku miho weke mîdya lê mêzînê bandoreke xwe siyasî gelekî mezin li pêşeroja Putin kir bes di bingeha xwe de Putin ez bawer nakim bandor lê hatiye kirin hebûn nebûna Wagner timam karê wê Wagner mesen niha ser tê axiftin bike parçek ji yanî ji leşkerê Rûsî bes hebûna wana wextê ku li Sûrî bû Ew xwe berî niha ser axiftin hatibû axiftin xweşik û me dizanîbû zû de jî kê. Rûsya wextê ku nedixwest bikeve warekî direct de di hemberî leşkerê Amerîkî de di hundirûyê wextê ku dikete Sûriyê wextê ku guhertin nehate ketin di navbera meselen hêza Kurd wextê ku ji Aliyê Rûsya û vecî Amerîka gotî berdestî xwe kir. Rûsya xwest directly dijê hebûna Amerîka li hundirû bê. Wextê ku direkt bi leşkerê xwe vana ew ê kevê warekî stratejî de sîraeke di neqeba di dewleta de. Ew na nexwest wê bike, xwest ku indirect weke milîşiyatna murtezeqa wê pêk bênê dijê leşkerê Amerîkî. Lê mixabin cara yek emîn wextê ku pê re bû meselen heta Rûsya xwe jê tebrîe kir hingî di wê wextê de weke Kak Brahîm da xuyakirin beşekî teqrîben behs kirin nêzîkî 700 kesî hate kuştin wê dê hingî Pûtîn xwe jik da xuyakirin got ev kesê ha murtezeqan ti eleqeyên ji wan nîne. Ji bo wê bidê xuyakirin inu ev ne mehsûb in ser leşkerê Amerî Rûsî inu me tim êrîşî leşkerê Amerîkî nekiriye. Lê taban bercewendiya Wagner bi nisbê ji Amerîka re bi nisbê ji Putin re efwan di hundirê Rûs di hundirê Efrîqya de bi timamê bingeha xwe bingeheke ekonomî bû yeke ku meseleke mafya bû û mêzênê hemî cihê ku elmas û zêr û wna tê de hene ew niyê ku Wagner bêhtirê wê na serdestî ne bêhtirê ku ew bercewendîke siyasî bê yanî diplomasî bê. Yanî meseleke ekonomî bû, qizincîna ekonomî bûn tê de weke meseleke mafya wana pêk danî. Lê tiştê ku tê axiftin û berî niha ji carkê min got wextê ku destpêkê kir ez azan dikim Putin yanî dikarê ne nebêjin Putin mesela rêveberiya Rûsya îdara Rûsî timamî xuya ye pê hisa hene indirect destek ketiye nav Wagner da ji aliyê dervî Rûsya. Destekî Amerîkî, Ewropî dibêjin dibê madem Murtezê Qabûn perene gelekî mezin ketine nav wa de xuya ye Putin ewna îdara Rûsî pê hisiha û Wagner pê hisa got inu wê pê çi pê ev nakokiyê di neqeba wa û wizareta berevaniya Rûsî derket. Bes Çima çima Wizareta Berevanî wê êrîşî Wagner bike? Ez ne di wê baweriyê de me in Wizareta Berevanî karê êrîşî Wagner bike meselen bi qesf bike bi medfeiye bê biryara Putin. Bi tekîd Putin wana biryar daye wezîrê derve meselen wezîrê wezîrê xwe berevanî got inu tu Wagner qesf bike. Ji bo ev problem çêbe. Yanî ez xwe dimeyzênim ev timam leystikeke îdara Rûsî bû ji bonî go yanî dexala bike. Ji bonî rê li ber Rûsya li Amerîka û NATO bisekinîne inu heke dest nava Wagner de hebe ya di duwa inu ew yanî xurtbûna Wagner go bigihê derecekê karibê suba bandora xwe li pêşeroja leşkerê Rûsî bike. Dendrû de wêna jî hilênê. Ez ez meyzênim inu li vê dê Putin yanî îdara Rûsî qizincî kiriye yek jê ew hêz yanî meyzan heta Wagner di hundirê nav Rûsa bi xwe de jî kê bûbû weke potelekî qewmî weke me dît mesela ser mîdya wextê çû Rostov dibînê milet çû pêşiya wî na weke inu weke inu qehremanek ketiye wê dê de. Ev ha ez bawer dikim Rûsya lêstikeke siyasî diplomasî xweşik leyist û rê ez bawer dikim rê li ber Amerîkiya girt di vî warî de. Amerîkiya gelekî hêvî dikirin. Ji ber ku inu CIA da xuyakirin inu me dizanîbû wê Wagner vî tiştê ha kê beriya heyvek û nîvê me dizanîbû. Wextê ku beriya heyvek û nîvê dizanin demeke ku têkiliya wa bi Wagner re hebûn. Ez bawer dikim ku nû muxaberatê Rûsî xweşik bi vê hisa hene û ev lêstik timam lêstikeke siyasî diplomasî bû qeda li vê hêza Wagner kirin. Wagner pêşeroja wê ne. Belkî ki weke nav bimênî heta demeke dirêj lê hino hino ew rola giran gelekî xurt weke ku niha di Ukraynî de dilîst wê nemênê yanî wê hino hino lawaz bibê. Bes weke di Efrîqya de bimênê hê meselen qizincî ekonomî bike di warê zêr de, di warê elmas de, di wa bengehê goçikê de belkî rolekê bilîzê meselen di warina leşkerî de jî kê ji bonî ne bi navê leşkerê Rûsî bê bi navê Murtezeqa bê bes qizincî ji kê re ye? Qizincî ji Rûsya re ye. Weke vêna re bike bes ew hêza ku xurt bibe bigihê di asteke bilindtir ku di pêşiya Wizareta Berevanî Rûsî de bimîne ew naçû bawer dikim nema rolayê bimîne. Belê. Gelek spas birêz Ebdulbaqî Husênî ez bi awakî din ew ê te bipirsim. Yani em dizanin dewletên ku di ehlaqê wan de dîktatoriyel hebe bi giştî her yekî ji wan eva Sedsalan e ku her yek ji wan eskerên taybet ji xwe re çêkirine, eskerên bi pere ji xwe re çêkirine ji bo ku saltanata xwe, ji bo ku dewleta xwe, ji bo ku ewkê xwe bi rê ve bibin. Wagner jî yek ji wan bû ku Rûsya Putin ji bo xwe grûba Wagnerê pêk anî û heta dibêjin dostê Putin bûye bi awakî dostaniya wan hebûye, biyekê ku ji ketiye hepsê û derketiye bûyî rabiye ewkekî wiha çêkiriye lê şerîkeyekî wiha çêkiriye em zêde behsa wî nakin ji bo min ya girîng ji bo min ya girîng beşa wan ên li Rûsya li li Sûriye û li Rojavayê Kurdistanê ku bi rastî ku meriv lê dinêre ku tiştê ku me ji medya ew biye nêzîkî 6-7 cî di bin ew kê wan kontrola wan da biye û heta bi wana gelek cara jî operasyona jî çêkirine ew ka jî sektera jî danîne. Lê piştî wî roja 24 me 23 me ew bûyer bû 24 mehê li Sûriyê operasyonekî Rûsya operasyonek mezin çêkir. Çû li Idlibê xist nizam dinya kes hatine kuştin û filan û bêvan û û yanî wî jî xuya kir ku ya jî ya jî ji bo raya giştî da xuyakirin ku binêre ewana tu ew kê wan li vir tune ê min çi wext bixwazim dikarim van tişta bikim lê di bingeha wî de em dizanin di psîkolojiya bingeha wî de evana Wagner li wê bû, 6-7 cî di bin kontrola wî de bû. Lê îro em aqûbeta wan nizanin. Ez dixwazim ji cenabê te bipirsim aqûbeta wan çi bûye niha, çi çi lê hatiye? Belê gelekî spas kek Mîrza. Bi rastî gelek zanyarî derbarî Wagner li Sûriye henin. Mixabin ku her du heval ewlo xuyayê hayê we jê tune. Wek bandora Wagner îro ro wext dema ku xwe vekişand ji Ukrayna Gelekî leşkerê Rûsya lawaz bû di Zaporojya û li Xerison û hat vekeşandin. Dêmek ew bandor hebû. Li Sûriye, em vegerin werin Sûriye. Li Sûriye bi rastî Wagner li gelek cihê hebû ku te jî anî kerem kir. Bi taybet li herêma Tenef, Tenef wê çaxê petrol li wir derdikeve. Dibêjin û divê ev heye peymanek di navbera şerîketa Wagner û rejîma Beşar el Esed Li ser wê petrola ku wê derkeve li wê herêmê ji ana û heta 25 sala hatiye emzekirin. Şerîka Wagner emze kiriye bi rejîma Esed re. Her wekî dî jî dibêjin dibe ew leşkerê Rûs yê ku nêzîkî Tirrif'et li kêleka Hesedê an jî Qesedê ew Wagner in. Dêmek yanî nêzîkî Qesedê jî henin ew Wagner û heta ne jî henin. Mesela Rûsya dibêje an em jê xelas bûnin û çi Wagner li ku bû, çi li Ukrayna bû, çi li ana Moskowê min destê xwe danî ser we, vazê destê xwe deynim ser yê Sûriya jî. Ew bivê nevê wê Wagner bimîne wek şerîketek hêzek bi qewîn yanî karekî bi serê xwe dikir bê bê Putin. Putin ew alîkar bû yanî alîkar bû ji Putin re û ji projeyên Putin re çi li Sûriya çi li Ukrayna çi li welatên dîtir yê Efrîqa. Dijî gotina kek Doktor Mehmûd im û Wagner wê nemîn na Wagner wê bimîne wek şerîke û karibe heta dewletên wek Amerîka û dewletên Xerb Rojavayî Rojavayî welatên Rojava karibin fêdeyek bi sûdeyekê ji vê Wagner bigin îro ro. Karin wî dîsa bi kar bînin bi rengekî ji renga û piştevaniya wî bikin para gelekî bidênê da ku rejîma Rûsya gelekî lawaz bikin. Li vir wek şerovekirinek navnetewî heye dibêje îro ro kî fêde kir. Ji vê mesela Wagner û kî sûde negirt li Sûriye. Li Sûriye Tirkî îro ro fêde kir ku Wagner zeîf bû, ne Wagner zeîf bû, Rûsya hêza Rûsî li Sûriye zeîf bû û ew herêmên ku ku xwe jê vek xwe jê vekişîne Wagner heger xwe jê vekişîne kare Tirkiye têkeveyê wek nimûne ew gundên dora Til Rifetê. Wekî dê îdara zatî. Îdara zatî dibîne wexta heger rola Rûsya li Sûriye zeîf bibe, lawaz bibe, wê çaxê ew bihêztir dibe li dijî rejîmê. Rejîm wekî dijî ew jî lawaz dibe. Rejîm lawaz dibe lê belê wek dibêjin rêyek jêr heye. Wek ku bavê wî di dema Îttîhad Sovyetî ya berê, Yekîtiya Sovyetî ya berê wexta herifî, bavî çi kir bavê Beşar El Esed? Xwe bi alîv Amerîka ve têkiliyê xwe bi Amerîka ve xweş kir. Îro ro Beşar El Esed jî ew jî hazir e. Heger Rûsya bi gelemperî lawaz bû di Sûriya de wê berê xwe bide Îsraîl. Yanî ev gelek sînaryo henin tê gotin. Wekî di Îran. Îran jî wexta zeîf dibe, Rûsya zeîf dibe li Sûriya ew jî zeîf dibe. Dibêje gelek hêzên Îranî li Sûriya piştevanên wan Rûsî bûn. Îro wexta Rûs xwe vekişîne an jî Wagner tune be, wê karibe Heşdê Şîî ji Iraqê bîne wê bike piştevan ji xwe re Îranî da ku li Sûriya bimîne. Yanî ev hemî sînaryo tê gotin dibêjin lawazbûna Rûsya li Sûriya gelekî bandorek wê yê mezin heye bi taybetî piraniya leşkerên Rûs ku li Sûriya bûn Wagner bûn. Eger ew hemû xwe vekişînin wê gelekî lawaz bibe. Îro ro Rûsya lawaz e li wê wer bêje eniya ya Ukraynî di wexta heger li wir lawaz be ti carî wê wê ne bihêz be li Sûriya. Û ew naxwaze leşkerê xwe ji wir jî bîne Rûsya li Sûriya biburî bihêz bike li ser hesabê Ukrayna. Ji ber vî hawî Wagner bandora Wagner li Sûriya gelek bû û hege vekişî jî wê bandora wê mestir bibe li pêşerojê. Belê. Belê. Gelek spas. Eger tiştekî din ku mêvanê me lê zêde nekin em ê vî xalî derbas bikin. Way tiştekî din tune ye. Em ê bên li ser mesela girtiyên DAIŞ'ê li Herêma Rojavayê Kurdistanê ku di bin destê Rêveberiya Xweser de ye. Helbet ew kesên ya jî ew girtiyên wê derê ji hema em dikarin bêjin zindanekî navnetewî ye ku hema bêje ji hemî welatan Hemwelatiyê wan di wan di wî zindanî de ne. Rêveberiya Xweser di parastina wê derê de û xwekirina wê derê de di tengasiyê de ye. Yekîtiya Mileta bang dike li wan welatan dibêjin werin hemwelatiyê xwe bibin. Zû bi zû ew welatên ku Ew ê wan li wê ne zû bi zû xwe nêzîk jî nakin. Carna te dî hinekî welat diçin hebekî, du heb, çar heb, pênc heb ew ê xwe hemwelatiyê xwe digirin tînin. Me got şandekê Kanadî li wê ye wek wek me bi nav kir lê em dizanin ku do Fransa gelekî hemwelatiyê xwe ji wê derxistin anîn. Çend roj berê Danîmarka çend welatiyê xwe ji wê derxist anî. Lê bi giştî ew kekî giran e li ser herêmê û li ser Rojavayê Kurdistanê û her wiha li ser ew ê rêveberiya xweser jî dibe ew çareser bibe. Îca wek nimûne dibêjin Ev du mehê hay dawiyê nêzîkî 1500 hebê wan Iraq merfê Iraq bûne Iraq hildaye biriye. Lê ê Kanada wek dewlet neçiye wê bi navê çandekî ew kên sivîl saziyên sivîl şandine wê çûne niha li wê ne dixwazin ewana jî Hem wê derê bişopînin hem jî eger bikaribin hemwelatiyên Kanadî ji wê derxin bibin. Êca li ser li ser vî hepsê hepsa DAIŞ'ê ez dixwazim eger zanistiyên ya jî têbiniyên ya jî şirovên we hebin ez dixwazim guda em dixwazin bi temaşevana ve gudariya we bikin. Doktor Mehmûd Li ser viya tu çi dikarî bêjî? Kek nisbê ji. Zindanê wara têkiliyê Rêveberiya Xweser bi wara bi rastî tiştekî nizanim ev tiştekî di hindirû de ye di nava wa bi xwe de ye têkiliyê îdarî na rêveberiya ez tiştekî wilo direkt ne derdikeve ser mîdya û ne tiştekî bes di xalekê de wextê ku bang hate kirin beriya teqrîben du heftiya ku û em ê Rêveberiya Xweser got ku em ê dî vayê DAIŞ wana teqrîben em ê muhakeme kin, muhakemeke dewlî ji bo nîwana ji warê kampa bê mehkeme bixine warekî nola ev zindanê de ne bibê we meseleke zindanê têkilîne wê bêne guhertin. Taban gelek dewleta nexwest ku yanî te wextê bang hate kirin bang ji dewleta re hate kirin in werin amade bibin da em vana mehkeme bikin weke gotî dadegehîkê ser wa deynin. Gelek dewleta xwe neda pêş. û pê re de dîsanekê ew axiftina bi dewleta hatiye kirin ku werin yanî weke gotî mirovê xwe bibin her keskî mirovê xwe bê cem xwe yanî pê re hatibû kirin ez bawer dikim dih ya îro Fransa grûpek ji welatiyê xwe birina hatine ji mintiqa Daişê. Kanada bang dike Brîtanya weke ku em dizanin heta yanî cinsiya xwe jî ke ji hin welatiyê xwe kişandiye ji bo nî diwarê dagehî de nebêje wela ev ne welatiyê me ne gerek ez wê bibime xwe ji wata birî ev kiriye bi carekê re. Ev ê ha dikeve barek giran de dest di sukra rêveberiya xwe ser de. Taban di warê aborî de û di warê dî rêveberiyê wana de bi rastî barekî giran e. Muxeyem weke muxeyem weke keyê hol bi taybet û xaseten wextê ku pîrek û zarok in tiştekî gelekî mezin e ne hindik e yanî ev na gerek dewlet karibin bi barê ha rabin. Bes ino di alîkî siyasî wa de jikê ez bawer dikim dikevê qizincîkê de jikê çi ji Amerîkiya re û çi ji rêveberiya xweser re ino ev DAIŞ yanî grûpeke weke dibêjin xelaya naîman e çi di hundirê Badiyet Şam de bê li dora Humsê Hemayê bin ya çi li dora Tedmurê bin çi di hundirê muxeyemê hol de bin yanî heta wa kesê ku di hol de jikê ew kampine cide jî çêkirine ji wa pîrekê DAIŞ wara ew kampê ha weke hesê dikin weke qumbilê mewqût yani qumbilê demkîne kîja kêlîkê dev ji wa berdin wa berdin bê dadegihî bê zindan wê sibe problemeke mezin di heremê de çêbikin. Ev bangê ku têne kirin weke ya Kanada mesela wala gereke mesela mirovê xwe bibin ya dewletê dî mirovê xwe bibin weke ku ez bawer dikim teqrîben hezar du hezarekî yê Iraqê hatine birin kir. Di demeke ku Iraq gelek hene tê de ew jî yanî bandoreke xwe gelek di aliya ve tê kirin ser dewleteke were va kesê ha bibê. Mesela dewletê Ewropî xaseten dewletê Ewropî wextê ku dibin gelo wê çikine ji wan wê xine zindana da û zindanê wana ne weke zindanê mesela Rojhilatî Navînîn wana çik bikin. Yani evê ha metirsîkê pêşeroja wa dewleta dixulqênê weke gotî qumbilena dixine hundirûyê xwe de. Metirsîk heye ji bênar bin hemîjkê dixwazin ku di holê de bimînin û dorpêçîkirinek li dora bimînê weke ku rêveberiya xweser bûye harisekî ji wa re ji dewleta re di vê hol di vê kampê de. Ez bawer dikim ev pirsgirêk wê halo berdewam bimînê heta ku dewletna mezin weke Amerîka weke Rûsya yanî netewa yekbûyî bi şeklekî resenî li ser bisekinê û bandorekê bike ku yanî weke gotî çarenûsekê ji vê ji va kampa re bîne. Ez biha di alîkî dî de ez dimeyzênim ino ev kampê ha jikê girêdayîne di pêşeroja Sûrî de. Heta pêşeroja Sûrî ser rast nebe ev kampê ha wê bimînin. Yanî ew kampê ha rast e belkî yê terorî ne bes tu dibînî girêdayî ne bi endirekt wa kampê dî re jikê kampê yê ku koçbarê Kurd, koçbarê Ereba yê ku îro Tu dibêjî Sûriyê de çiqas teqrîben du milyon sê milyon insan di kampa de ne. Hemî peve girêdayî ye yanî hemî piştgirêkeke welew her keskî rûkî başqe ye lê hemî jikê tu dibêjî nefsa problemê ye û çareserbûna wê na jikê girêdayî ye bi têkiliyê navdewletî re pêşeroja Sûriyê re wê çilo bê serrastkirin. Ez bawer dikim kampa yanî têkiliyê ew pêşe piştgirêka DAIŞ'ê çi pîrekê wa bin çi zilamê wa bin di va kampê ha de ne hesaniya û rêveberiya xweser bi tenê yanî heta dewleteke weke Kanada jî kê bi tenê bi serê xwe nikarê ser rast bike ez bawer nakim wê ser rast bibê jî yanî û dîseke bimênê bes dîsa dubare dikim ji alîkî ve barekî gelekî giran e di ser pişta rêveberiya xweser û di alîkî dî ve jî kê Rast e dihêlê ku dewlet jikê nêrî wê bin kan û soba rêveberiya xwe ser vê xeyola zê dev ji wa birdim her kes kî ber herî dewleta xwe wa bişînê çi bûyê. Ê problemeke gelekî mezin di hundirê Sûrî de bê xuluqandin. Yanî DAIŞ heye dîsa vegire, grûpê ya dîsa vegerin. Mîzênê. Pirsgirêka ne hesaniye bê serastkirin ez bawer dikim pirsgirêka wê ne kêmtir e ji pêşeroja Sûrî. Belê gelekî spas. Berê birêz İbrahim Biro em wa dizanin wek dixtor jî ew kir bi rastî çareseriya wî di nav çareseriya Sûriye bi giştî de ye. Yani kêşeyekî ew e ku navnetewî ye û kêşeya Sûriyê jî navbiye navnetewî û Rojavayê Kurdistanê jî û ew kampên DAIŞê ku ya jî bermayiyên DAIŞê tê de ne ewana jî problemên mezin in û kampên navnetewî ne ne ku ê Sûriye ya jî ê Kurda serê xwe ne. Navnetewî jî zêde wek dixtor behs kir Îngilîze va nasnameyê wan jî ji wan distînin ku bêjin wela kesê me tê de tune ku nebin nexne berê serê xwe. Lê dewletên din wek Fransa wek dina jî hêdî hêdî yeko yeko be jî merfê xwe dibin lê eva bû nêzîkî 5-6 sal bi rastî wextekî zêde ye dirêj e û biye bela jî li wê û çareseriya wî çawakî bibe em anha nikarin ew bikin lê lê dîsa jî tê gotin ku çareseriya wî li ser çareseriya Sûriye bi xwe ye. Cenabê te çi dibêje ji bo van? Yanî dê dê mesela vana çawa be? Belê eva meselê girtiye Daeş yanî tiştekî gelekî taybetmendiya wê heye. Belkî hemû tiştê dinî li ser erdê em dibêjin bi çareseriya siyasî ya giştî Sûriye ev girêdayî. Lê bi taybet ev girtiyê Daeş berpirsyariya Amerîka û hêzê navdewletî ne. Yanî ev çi pîvanên ge Amerîka kir yanî girtiyê Qaîdê dibir ku ji ber Qaîdê didî xeterek wê li ser dinyayê xeterek Qaîdê heye girtiyê Qaîdê dibir Guantanamo. Ji ber ge karibe di bin destê wê de be karibe ji destê wê neflete fesadek gendelîk çênebe êrîşek çênebe ewek nebe gelekî yanî taybetmendî dida girtiyê Qaîdê. Ana di girtiyê Daeş de ji xwe bi direngane. Yanî him jê hin jê yanî yê ku ew bi xwe Daeşî ne û û û kirine qumbelak di bajarê Hesekê de û hûn dizanin berî salekê berî salek û hinekî yanî ew tiştê li hepsa Guwêran û a Sînaa çêbû ji xwe ne hepsin ji xwe di nav bajar de yî ji xwe Daeş yanî wekî kare heme renga temerudê bikin û ew bikin Daeş mumkune li derve hebe yanî gelek tişt xeterekî Ew ê ê DAIŞ bi xwe ne teşkîl dikin û ya dijî ev xelkê malbatê wan jin û zarokê wan yê ku li holê hiştine. Ev aya çi xetera wê? Xetera wê yek jê heger yanî Amerîka û hêzên navdewletî nabînin ev xelkana DAIŞên bi guman ew girtibin ew xwe mişkilekê. Yanî divê bê naskirin yan DAIŞ in ya ne DAIŞ in. Û û heger DAIŞ bin û wan li wê derê hiştinê car di berpirsyariya wan ê gi çawa hevqase şer dinya giş li DAIŞ kom bû û dawî îja wek we teva jî got wellahî yanî Kurda şerê DAIŞ kiriye û vê hêza han şerê DAIŞ kiriye bêguman yanî kes ji me şek nakeve şerê dijî terorê tişkî gelkî giring e û taybet yê li dijî DAIŞ baş bû serkeftinekê gê dawiya DAIŞ anîn di aliyê çekdarî de lê hebûna van xelka Heme îhtîmalat hene. Yanî rojekê ev îdare bikeve, rojekê Emerîkî derkevin, rojekê hêzekî di derbasî wir bibe, rojekê ev xelkana biflitin, rojekê yanî ja bi ser vê gişî de ev rêveberiya heye ne rêveberî yanî şer'î yanî îtîrafekî duwelî jî pê tune. Heme derî jî di aliyê çareseriyê siyasî de heta niha di rûyê wê digirtîne. Û hejmara mezinî mezin ji van xelka Sûrî û Iraqî ne. Bi rastî yanî dirêjkirina vê rewşê heta çareser belkî 10 sal dijî rewşa Sûrî çareser nebe û jarê ev xelkana bi vî rengê gimanê bêguman bi lez aliyên navdewletî çareserîkî divê yanî çareserî di bin çavdêriya navdewletî re divê nar bê kirin li ku mehkeme dikin li ku digirin li ku diparêzin ne di histê vê devera me bimîne yanî carna jê gumana me re dire tiştin xerab yanî xelkekê ew hiştibin ji bo ku rojekî Hinek wan car di kar bînin yanî bikin me hinek bêjin wila va hebûn va derketin va bazdan va yanî wek êgê meselê de hepsê de çêbû wila hinek gendelî çêbûyê hinek xemî çêbûyê û nizam çi çêbûyê û ja karîbûn bigên hepsê û karîbûn xelkê bikujin û karîbûn xelkê berdin û xwedê zanî çi qeyse hatin berdan û ew xelkane kî bûn û çi bûn û gihan kwê û ka Amerîka tê re yanî ev rêveberî Imkanatê wê tune. Rêveberî ne mu'teref e. Rêveberî gelek ciya de muxtereq e. Lê ev Amerîka ge ev şeraya giş li deverê hat kirin ka wê çi bike? Ez dubare dibêjim ev berpirsyariya Amerîka û hêzê navdewletî yê ge bi rengekî zelalî çareserî ji van xelkar bê dîtin ji ber xeterekê li ser miletê Sûrî bi taybet devera Kurdî yanî xeterekî gelekî mezin e ge evana dimînin bi vî rengê nezelal û her carekî ja dibêjin wila eşîra tedexul kirin û hinek berdan. Ez kurê min Daişî be ez ez bibim kefîlî wî ez nikarim damana wî bidim. Meqûl e wila eşîrek tê tedexulî dike û sedî li vir berdin û dusedî li vir berdin û ew dikin. Di bin navê bargiraniyê de bê, di bin navê gişistê xwe derxin, ji bin navê ge nikarin wan xwedî bikin çi bê ev gunehê hêzên navdewletî ye. Belê gelekî spas. Birêz Ebdulbaqî Husênî tu çi dibêjî? Yanî Gelek. Kanada Çend saziyê xwe her yekî hebekî du heb daye kêlekê şandiye wê derê dixwaze rewşê bibîne ya jî ji aliyê xwe ve hemwelatiyê xwe bibe nebe ya jî ew ê raporekî bikin bibin bidine dewleta xwe bêjin wela rewş ev e ê me ji hemwelatiyê me hene deyje çareserî jî li ba we ye hûn tînin naynin kêfa xwe ne. Lê em dizanin ku li wê bi hezaran kes niha li wê ye. Ew zarokê ku yek salî bû kete wê, niha bûye heft salî, heşt salî. Piştî heft salî dibe 15 salî êdî sîlah digire û dertê derva. Rast. Û û li wê jî bûye bûye wek kaniya DAIŞ'ê ku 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 ji wê ji wê dizê ji wê zêde dibe. Û dewletên û em dibêjin ew hepisxana ew girtîgeh girtîgehekî navnetewî ne. Ji ber ku ji her welatî gelek welatan di wê de ye û ewana jî dest navêjinê û çareserî jî nakin û em dibînin ku pêşeroja wê dê li serê me jî biteqe, serê Kurda biteqe. Cenabê te çi dibêje? Belê, spas kek Mîrza. Bi rastî gelek zanyarî derbarê vê meselê henin. Yani ev şanda Kenediya ku hatî we gote jî yanî tama ji pê kir. Şandek ji civaka sivîl e. Hinek diplomasî ne, hinek parlamenter in, yanî ne bi rengekî fermî bi navê dewleta Kenedî hatîn wê holê. Hatinin wê herêmê. Ew dixwazin li zîndanên Kurda navê wilo kirinin zîndanên Kurda binerin ka çendî ew hepsî rewşa wa baş e ne baş e. Bi taybetî ev kesên bi tuhmeta terorê an jî DAIŞ di wa zîndana din e dixwazin wê rewşê binerin. Dixwazin danûstendinê bi rêveberiya xweser bikin. Gelo ka ev wek got we hemî ya jî anî ziman ev mesela mezin wê bi çi rengî bê çareserkirin. Ew dibêjin ne gelekin kesê Kenedî yê got yani cinsiya Kenedî bi ware yê û li wê hepsê dibê çar zilam in û du jin in û sê keşkên biçûk in yani bi temenê xwe. Ew jî li kampa navê Roj in yani ew ew zindanek hey navê Roj an jî kampek hey navê Roj dibê li wir in dixwazin wa bibin wa bibin vegerînin Kanada. Lê belê hikûmeta Kenedî çi dibêje? Dibê em va kesa qebûl nakin. Kesê ku we xwe xistiye xizmeta vê fikrê terorê de û bûyî DAIŞ'î em wan qebûl nakin. Lê belê miletê em bêjin Kenedî yê ku zarokên wan mesela ev zarok keç in xort in yê wan in ew dozê dikin fedoz li kirinin li va saziyên sivîl civaka sivîl ku hûn herin karibin hûn tesîrekê bandorekê li hikûmeta Kenedî bikin û ji rêveberiya xweser bistînin û va vegerînin Keneda. Yanî ev sînaryo ev hebû. Lê belê tiştekî balkêş heye belkî her du hevala jî wilo nanî ziman. Destpêka wexta Reqa ket yanî ew paytexta DAIŞ bû ket û hemî reviyan û dewletên netewî û Qesedê wa girtin hejmara wa di navbera 25,000 heta 30,000 kes bû. Îro ro piştî şeş heft sala li nêvî ketî. Îro ro îhsaiya dawî dibêje 12,000 girtiyê DAIŞ îro ro henin, 3000 ji wa ew kesên biyanî nin. Kesên ji Ewropî nin, Amerîkî nin, dewletên Erebên Efrîka nin, yanî ev dewletên dîn in. 3000 kes ji wan in. Ne çareserkirineke wexta her dewletek were heft heşteka bibe wan jî yanî kesê xwe bibe Lê wê dê wê çaxê dîsa gelek dimîne. Ew bi xwe berî ana wek peymanekê di navbera Rêveberiya Xweser û dewleta Iraqê çêbibû, ji ber piraniya wa Iraqî bûn wekû her devala canî ziman, ew yê Iraqiyê xwe birin. Dêmek evê mayîn, evê mayîn exlebê wa Sûrî nin. Kek Biro jî tiştekî baş got, yanî ew dibe gelek xelkên wê herêmê çi Dêrî bin, çi ji Reqayê bin, çi ji Hesekê bin, Erebê Hesekê, ew bi xwe DAIŞî bûn yanî bi rastî ketibûn nav DAIŞ de. Fe xelkê wa, eşîrê wa de xwe davêjin rêveberiya xweser li muqabilê hinek pera didin wa xelkê wan derdixin yanî. Dewletê navnetewî naxwazin wek Guantanamo bikin, dixwazin hêdî hêdî bi demêrê demekê û heta ku dirêj jî bixwe 10 salê di jî bi çaxê kes namîne. Yani eger 6 sala di li nêvî ket, ji sê hezarî bû 15,000, an bû 12,000, lê belê wê çaxê heta 10 sal dî bi kes jî nemîne de navê DAIŞ. Wekî di jî min bi xwe nizanim ew çendî rast e çendî ne rast e, dibê tunêlek vekirinin di bin wê kampê de, yani wê kampê xelkê direvînin di wê tunêlê de heta ku derdixin nêzîkî Girê Spî, Girê Spî xuyayê nêzîkî li holê nizanim çend kîlometre ez nizanim. Yani eger 50 kîlometre be gelek e. Mum divê tunêlek çêkirinin li her hemberê yek ku direvînin 3000 dolar jê disên 2500 heta 3000 dolar. Yani nizanim ev raport min wilo wek xeber nûçe min xwend nizanim çendî rast e çendî ne rast e. Divê tiştekî wilo yek û yek wa direvînin. Tiştekî balkêş bû yanî ez bawerim ew sîgnala ku rêveberiya xweser berî du hefteya da ku ez ê mehkemakê ji va kesar vekin ji kesê DAIŞ'î re û sîgnalek ji bo dewletên bi kêmanî Ewropî bûn ev kesên ku hege xelkê wa li wir hebin werin xelkê xwe bibin. Yanî ji bo ez mehkema wa nekim hûn werin mehkema wa bibin û mehkema wa bikin. Tiştekî dî heye yanî mesele zêdî yanî rêveberiya xweser e. Ew bi xwe dewletên navnetewî pera didin rêveberiyê ku çavê wan wa bin wa bi xwarin bikin yanî 12,000 kes wexta li cem te be tu wa bi xwarin taştê û firavîn û şîv de bike û tu li wa miqate bû kahreba wa û ava wa bi milyonê pera lazim in. Dewletên navnetewî ev va pera didin. Yanî ne ji wek kek doktor ew haris in yani kesê me yê rêveberiya xweser haris in li ser vê kampê. Lê tiştekî wilo pêkenînek bû yani berî ana anî ser ziman di vê kanalê de. Şandek ji rêveberiya xweser hatin Oslo li vir li Norwêc bi wezareta ji derve rûniştin. Gotî ev DAIŞ'î li cem me nin û hûn ji dewletek wek dewletek aştiyane nin wek Norwêc ka vê melefê vê faylê bixin dest xwe de Miqabilî ku hûn îtîrafê bi me bikin ino ev rêveberiya xweser rêveberiyek Kurdî ye yanî karibe pêşerojê serbixwe bibe. Bersiva dewleta Norwêj war çi bû gotibû ev mesele ne ya we ye û ev heger tiştekî wiha çêbû em vê faylê bi dest xin di destê nav bi bi navê dewletê navnetewî bin hûn nikarin vê bazarê bi mer bikin ev bazar zêdî we ye. Belê. Belê wextê me nema ev du xalê me man em ê wana bihêlin mecbûr em ê bêjin em dawiya bernama xwe tînin mêvanê me gotinê xwe dawiyê birêz Îbrahîm Biro gotinê xwe dawiyê ji me re kerem ke eger hebe. Zor spas welahî baş bûn yanî hin wek dibê yani tiştê cuda cuda hatin gotin bê guman jî nerînê mere teva ne wek hevdûyî yanî em rêzê li her nerînekî jî digirin yanî çi ê xelkê temaşevanê bi me re yan jî mêvan bin yan jî ê îdare dikin. Spasiya we tevda dikim û em hêvîn wek dibê carê bê em karibin wek dibê li ser xalên din hevdû bibînin. Zor spas. Em jî gelekî spasê cenabê te dikin û em kêfxweş bûn ku me li vir te wek mazûvaniya cenabê te kir û em hêvî dikin ku wek cenabê te jî gotiye em gelek carê din jî hev di vî şaşî de hev bibînin di vî kanalî de. Belê dixtor gotinê xwe dawî eger hebin kerem kin. Wala gotinê min nîn bes bangeke me heye ji tevgera Kurdî bi timamî re yanî çi rêveberiya xweser bê çi enkesê bê çi hêza Kurdî. Bira kurt û kurmancî be dixtor. E? Bira kurt û kurmancî be. Kurt û kurmancî be bi tevamî erê. Yani çi ji hêzê me taban ez her duka hesêb nakim wala tevgera Kurdî timam beşekî biçûk e ji tevgera Kurdî gelek. Mesela tu dibînê beşê rewşenbîrî saziyê wa gelek in yê sivîl a gelek in. Ev timam banga min ji timama re ye. Heta em hal û nakokî di nav me re me de hebin û her keskî jî yê ser bingeha ka sûcê xwe ku dideynin û em hevdû rexne dikin, em ê halo lawaz bin û him ê halo ji kê çi min kongrê weke Esetana bin çi yê dî bin wê pirsgirêka Kurd wê hino hino lawaztir bibê. Tiştê ku bidê ku bên bine Kurda ez bahor dikim wê qizincî ne gor li gor kêfa wa bê ne li gor daxwaziya miletê Kurd bê. Ez bahor dikim ji alîkî ve teban hokarê rexnekê bikê. Her parçek ji aliyê me ve ji kê wextê ku em rexne hev dikin wextê ku em çi dikin bi taybet hin cihên ji wa rexna cihê cihê rêzê ne. Yanî wextê ku em hevdû dibînin in wela te şaştî kir demeke ku ez wî dibînim şaşîtiyê wî hene. Belkî ne timam weke min bin bes bi taybet çêk hene. Weke rêveberiya xweser di meyzênê yanî gelek rexin lê tê kirin çi bingeha mesela dibêjin weke binye tehtiya çi bingeha jiyanê bê di hundirûyên welat da çi yanî riya bigira heta jiyana mileta. Şaşîtiyê gelekî mezin hene koçbarî zêde dibê mesela tu dimêzênê xemrî roleke gelekî mezin tê de dileyîzin. Tu dimêzênê piştgirêka miletê Kurd ne wilqasî xurtî derdikevê, rast e di bingeheke umumî de dest pê. Ji aliyê dî ve Encûmen Nîştimanî Kurdî meselen tu dimêzênê xwe kiriye parçekî tabe ji opozisyona Sûrî re. Nema ew rolayê gelek heye. Te yek ez ê numînek bênim meselen Taban ne ser kesayetî ye wextê ku hineke dî jî bane wî nefsa wê rolê ban. Tu dimêzênê ji wextê îtîlaf çêbû heta roja vê kêrîkê nefsa wa weche rûwa wa ye rûwa ye di di îtîlafê de nehatine guhertin. Di komîtê ku têne girtin nefsa wa kesa ye. Yanî xwe naguherin. Têkiliyê di qeba xwe de nakevine asteke siyasî dî de di her tim di asta partîtî de dimênê. Ez bawer dikim em timam sûclî ne ku doza me heta vê kêrîkê halo ye. Ku em li xwe bi rêke dî nemeyzênin, li hevdû nemeyzênin, rexnê hev nekin û em hevdû qebûl nekin, têkulî nav me de çênebin, giftûgo di nav me de çênebin, em hevdû di xiyanetê de bikin, ez bawer dikim doza me wê hin û kêmtir be. Banga min ji hemû hêza Kurd re ye ku em rêke dî xwe bikin. Gelek spas Doktor can va wextê me temam de birêz Ebdulbaqî gotinê te yê dawiyê jî. Belê spas kek Mîrza, spas bo hemî kesên temaşevan yê ku li me temaşe kirin û komentarê xwe nivîsandin. Rastî gelek tiştên balkêş bûn. Ez bawer im me bi piranî me bersiva wa pirsê wa da. Em hêvîdar in ku demek xweş bi me re borandibin û spas bo kek Îbrahîm û Doktor Mehmûd. Berê carek din spas bo we hemiye û spas bo temaşevanê me yê ku ana heta nêzîkî du saet e bi me re ne û spas bo hevalê me yê pişt perdê ku Me îdare dike spas ji bo wî jî û em dibêjin heta demekî bernamekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Dikare em di vî demî de tetîlekî jî bikin bira haya we jê hebe û aniha bi xatirê we şeva we mîne xweş. Şev baş.